Erê hevalên hêja êvara bi xêr be. Ez hevîdarim dengê me tê ye ve. Em îro dîsa li ser Peykan TV dixwazin bernameyeke nû û balkêş ji we re çêbikinî. Hevalên hêja îro Nîsanê 2020 em îro dîsa dixwazin mala we bûne nîvan. Du nîvanê min pir pir hêja hene. Du Kurdê me Anatoliya Navîn yek ji wana vekîlê me hêja vekîlê Colemerge birêz Leyla Güven û yek ji wan ê jî birêz mamosteyê me hêja birêz Hacî Akman e. Na her du nîvanê min jî hatin ser ekranê. Ez berê bare bêm û bi xêr hatin hevalê Leyla û birêz Hacî Akman. Dengê min tê Sax bî. Sax bî xêr xêr bi selamet. Spas, spas. Erê hevalina gelê me hêja var û nav wek hûn jî dizanin her kes di mala xwe de ye. Bi şekîlkî em gê hepis ketin mala xwe û em jiyana xwe di mala xwe de dewam dikinî. Wek hûn jî dizanin nexweşîkê pir bêtar hatiye ser me. Nexweşiyê korona hem em dixwazin ser wê dengkinî hem jî rojavê çi dibe çi nabe em dixwazin ser rojavê jî deng bikinî. Me bi stranekî dest pê kir bawerim dengê me dengê stranê hate we wek hûn jî dizanin hefte çûne hunermendekî Grup Yorum birêz Helîm Bölek jiyana xwe piştî 288 roj şiva jiyana xwe wenda kir. Em ji bo wê pir xemgîn in işte dewletî Tirkiye wek hûn dibînin zulmekî mezin ser siyasetmedara ser hunermenda ser însana dimeşîne. Em bîranîna hevalê Helîn Bölek dikinî. Ez berê dest bi dikim. Tu bi xêr hatî birêz Leyla Güven. Sağ ol, sağ ol. Ez dizanim tu îro pir meşgul bûyî. Kir em pir memnûn bûnî. Ez na dixwazim ve bipirsim yani pirsa min yekemîn ön ön li welatkî dijine ku xebatî ve karî ve bi rastî pir zehmet e em dizanin û tu nema nexweşîk jî hate serî me bû bela nexweşiyê korona ji aliyekê de jî ön siyasetê dikin ji aliyekê de jî parlamenter in. Ez bipirsim hûn çawa xebet digirine xet tiştî derdikevine ez berê pê dest pê bikim. Kerem tê. Ez serê de hem kek Hecî hem jî tevahî miletê me yê li niha li me sêr dikin li me gudarî dikin ez gişa rêzdarî silav dikim. Ji Amedê ji paytexta dila ez silaveke germ dişînim. Rast e te bi gotineke xemgînî esinde dest pê kir. Helîm Bölek, İbrahîm û dîsa Mustafa sê kes niha dîsa parêzer jî ketin nav. Wana çalakiyek birçîbûnê dest pê kirin. Piştre vegerandin çalakiya mirinê. Dewleteke ker e, lal e, nawîne, kûr e, va tiştana tev lê mes nake. Teme ne xema xe mînak li vî dewletê tiştekî weng newî. Mînak ew insana ne vatandaşê vî dewletê ne. Weng nêzik dibine yanî. Vana jî feqîra li ber xwe dan, li ber xwe dan herî dawî helînê jiyana xwe ji dest da. Em sersaxî dîsa ji malbatê re dixwazin. Yani wana tenê xwastibûn stranê xwe azad bêjin. Tiştekî din tune bû esna daxwazê wan de nav daxwazê wan de tiştekî ki nebe tune bû ha. Ema dîsa jî ji ber ku dewleteke ceberût e, dewleteke faşîst e, yani va tiştana nabîze. Li gora xwe mîna xwe digerê. Ev yek ya din rast e niha mesela koronavirus hat aslında wexta li Çînê dest pê kir ê ki niha îktidarê destî xwe de digirin ê mîna Trump, ê mîna Erdogan, ê mîna Putin, ê mîna Johnson ki kî ye xerê ên li ser ew kê mîna Merkel vana giyo temel gu nedane ser gotin tişt nawe. Çima? Çunkî vana herikî li dewleta xwe pir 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 sîlah çêkirin yanî sîlah sektorî tu bên ya ji ê kîmyevî bigire hetanî ê din tu gotin qey va tiştane ê me biparêze yanî ê me qormîş bike tişt me nê ema ji dereke weng hat ku kes şi nake na ma sîlahe xwe perê xwe gîdin ortê dîsa şi nakin ji vê derdî xelas bin. Va koronavîrus hat em jî tabî em jî li Kurdistana Bakur in li em berê vê em jî derfetê xwe digirin em jî li ber xwe didin ka hela heta kêngê em ê ew bikin yanî. Ez girişê veng bikim. Birêz Leyla ez dixwazim li vi dere bêjim hevalên hêja ew ku nama temaşa dikin ez rîca kim ji we heye vê bernameyê parve bikin. Yanî du însanî me yê hêja Kurdên Anatoliyê Navîn me kirênî van ji bo we ez dixwazim gerek pir temaşeyê me van hewin ji bo we par bikin hevalna. Ez ne dixwazim silavekê bi mamoste Hacî Axman dim. Tu jî bi xêra tê mamoste. Hûn çawa in hûn baş in? Spas ser çavê min gelek spas ji bo we jî me û gelek kêfa me silavek da birêz Leyla Güven rastî jî gelek gelek dilxweş bûm. Birêz Hacî Akman na care yek me dibine însanî me te nas dikin lê bes ez dixwazim pêçekî din tu xwe ji Paşevanî re xenaskirin bidî, ew hîn çêtir be, piştî wê jî em derbasî sohbetê xe bibin. Kerem kirin. Li ser çi? Li ser wekî ez kê me? Yanî pêçekî ser wê ye qutayî behs bikî. Dengê te qut bû. Min got tu xe qutayî naskirin bidî, Tu kî tu li çi ye? Piştî ve ez derbasê Belê ez belê belê spas. Ez li Norveçê jiyan dikim. Li Norveçê li şehrê şehrê navê Bergen e li li rojavê Norveçê ye. Li eva nêzîkî 30 sala li Üniversita Bergenê kar dikim ez. Li ser kultura Îskandinaviyê. Ez bi xwe etnolog im. Etnolog yanî îlma gel û li li ser li ser kultura Îskandinaviyê yanî çanda Îskandinaviyê ez mamoste me. Her du nîvanê me em wek sohbet vê bernameyê derba Ez na dîsa dixwazim te birêz Leyla ez dixwazim pirsekî wisa ji te bipirsim yanî em pêçikî va nexweşiyê korona va önlemek dinyayê û va önlemek Tirkiye heyrandinî ana qarşî hev didinî çawa çedibe yanî li dinyayê kiyê welatê dinyayê kiyo qase xev vekirine gotinê kî li mala xwe bimen em ê li we mês bikinî qet tu mereq mekin li Tirkiye tu li dîsa jî baxşîşe yanî va önlemek Tirkiye heyte Tu bi çi çavî tifikirî? Kek Necatî, yanî dengê te qut dibe ama qendîk min fam kirî ez berdewam kim. Rast e niha tevahî cîhanê ketine nav hewldanekî ku miletê xwe ji vê koronavîrusê biparêzin. Her kes li gora xwe şert mercê xwe önleme xwe digire tu ma miletî min nemire ma miletî min pê nekeve. Ema yanî minak te jî gotî deve keskî xey vekirine tu wêne ma yê Terkiyê ew nebe. Li Tirkiye tiştekî din heye Tirkiye jî tu wê ku bîz bîze yeteriz Tirkiye û para bidin dewletê bila dewlet we mês kir. Ê pekî ew dewlet zate heta niha vergî me nastînî. Heta niha me zate nedayî wê dewletê. Yanê me ra neçûyî eskerî nekirî. Wekî di yedîden yetmişê tu vergî xwe nabirî. Hîn çima tu niha pera ji mîlet dixwazî? Çima ji bo ku xezîna vî dewletî, vî welatî her tim ji bo şer xerc kirin. Yanê ki çi perê xwe hewûn, çi mal milkî xwe hewûn gî firtûn, gî kirine sewaşê. Sewaş çi yê? Sewaş jî li hemberî Kurdayê, Kurmancayê. Yanê niha çi îşî te li Rojava heyî? Te got zeytîn dalı tu çûyî eskerê te mirin perê te çûn. Te got Afrînê tu çûyî perê te çûn eskerê te çûn. Te got nizam qapan bîr qapan îkî qapan beş tu çûyî perê te çûn. Yanî tu şinakî ki vî mîletî bi sîlaha, bi şer, bi sewaşê vî mîletî xelas bikî. Çi xelas bû? Perê xe xelas bûn, perê xe teva bûn. Î niha jî destê xe li ber mîlet vedike. Î te ê pera bidin ke ez pê li we mêz kim. Ê perê xwe çima te dinî te? Yanî ke perê me hene em ê perê xwe ji xwe re xerc kin, em ê derfetê xwe, îmkanê xwe ji xwe re xerc kin, em ê xwe pê biparêzin. Tu kî yî? Yanî tu dewletbûna te li wir te nema kî? Dewlet ê mîna dewlete din, mîna ke te jî gotî, ê bang kin miletê xwe, ê bên ku hûn meraq mekin. Ê ki terin îş, ê din nerine îş. Perê wê werin, em ê li we mêz kin. Dewlet ji bo çi hene, ji bo rojê weng hene. Îşte loma mesele em natwîn, em dewlet naxwazin. Henê ji me bitwîn, çima hûn ji dewletê vazgeç biştin? Ma kurmancê ji dewletê xew. Ya va dew ek dewletê xwe hene, dewlet, ulus dewlet jê re tewên. A naçik meske li qarşî vê tiştî gît vê çare man tu zanî. Mesela niha Rojava dewlet ne dewlet in, Piçûk e, statûyekî xwe heye ema îmkanê xwe pêde kirin li gora xwe yê niha şert mercê xwe yê dimeşine. Dîsa li Başûrê Kurdistanê em bêjin hikûmata me li wir heye wana niha vane mîletî xwe kirin gotin aman aman der mekevin em ê maskê win malê xwe we em ê her tiştî win li xwe mêskin. Demekî ji bo parastina gel dewletbûn ne şert e. A meske ereba piçûk mezin Bi birek dewletê xeyanê nê. Yaramîş çi tuwêne? Erebî hîn jî bindest in. Kîja erebî niha serfiraz e? Mana wê yanî dewletbûn ne sîstemeke xurt, sîstemeke demokratîk, sîstemeke her kes xet nav de biyûne, sîstemeke şefaf ji milet vetişêrine. Sağlık Bakanı ew jî ji gunde me ye, ew jî ji wan me re ye. Eyî çûye di nav akp de siyasetê dimeşînê. Sağlık Bakanî derdikeve her ro tu heftê nehe mirine, heftê şeş mirine. Yanî kî vê îna dike? Ji xestxana xeberê têne. Bi eslinda yanî qetlîamekî tê meşandin. Bi rastî jî tu yê di xestxana vê nav, vê deng, vê ew kê te wane wana defin dikine. A meske merkî di hepsê de mirî, adlî suçlî ê birine defin kirine teme bi male re negotine. Tesadüfen yekî din telefon kirî gotî. Mana wê yanî va sîstema ku niha li Tirkiyê tê meşandin gerçekten li tu de re tune yanî. Va tiştekî bi serî xwe ye. Kerem ke. Rastî gelek însanî me jî di zindanê de siyasetmedarê me di zîndanê de ne, rojnamevanî di zîndanê de ne. Lê ji aliyekî din dewlet dixwaze yasakê ecer derxe. Vê rutubîn înfaz yasası. Parlamento yê li ser wê ser ser kar dikire tişoxnine. Yanî ew çi yasayê wendekî ven însaneke bê sûc însanek tu sûc heta nekirinî wana di zindana de cî tane lê qatîla diza bîlmem wana jî dixwaze derxe. Ön vê ya Yanî Kekî Necatî, îstersen ma berê Kek Hecî bipeyve, şora xwe bike, paşê ez têkem çunkî ez siyaset me derê wengin, na ku min dest pê kirî de ez bernadim. Mana wê ma dike ez ji me re xwe bike. Em ê erê em hez dikin ew jî mîna bijîşkekî, mîna zanekî ji me re bêje em paşê em ê têkevin mijarek te gotî. Tamam. Yani ew min min ji bo yekê pirs kir min got belkî wextî te zêdetir bê Na na ez li vir im ez li vir im. Tamam. Li vir im. Tamam. Wa baş e vê çaxê ez ji Birêz Leyla ez bi xwe doktor nînim ez bi xwe etnolog im. Tamam tamam biborîne. Erê em hemî bêjin ki bira yanî ez li ser kultura İskandinaviyê profesor im. Ne li ser tenduristiyê. Em ê bizandin. Bi rastî me Necat re ji dema kî li ser axa gotinê min em ê li ser lê hinekî diasporayê Kurdê me li derva derva Kurdistanê. Li ser vî ev nexweşî çi bandorî çêkir li ser me. Ez ê piçekî li me ça li Norveçê jiyan kir dema ew nexweşiya bi nişkava hat. Yanî nişkava bûna wî me kirin ewkê binê karantînê. Ez dixwazim li ser wî ne tişt bêjim yanî zanî. Min ji te bipirsim yanî van nexweşiyê Pendomî yanî nexweşî ke li her welatî belav bûyî. Tu bi çi çavî lê dinirî yan baş wisa bû çima bi qez zû belav bû? Bi gora min ez lêkê bêjim li Norveçê bi rastî jî ji bona me erkek bû yanî em bêjin nişka bû bû ya jî surprise bû dema ew bi rastî jî xebera me yanî me agadar nekirin negotin Em ê cihê karê we bigirên mesela ez üniversiteyê kar dikim. Ji me re negotin em ê üniversiteyê bigirin. Ji me re xeber hat gotin hûn nikarin werin kar, hûn dikarin li mal kar bikin. Ew xebera hinekî ew ku em dikarin bêjin yanê nişkava bû ji bona me. Lê dema ew mesaje hat mirov ca fikir dike eva nexweşiye çi ye. Dema nexweşî tu nizanbî çi ye ew li ser me tirsekî çêkir. Ew tirsa hemû di navbera Kurda de hate munaqişekirinê em ê naka çi bikin. Ew cara yekemîn ew bandorekî ew çêkir yanî ew têkiliyê me bi hev re ew qut kir yanî fîzîkî yanî bi leş me nikaribû bi hev re têkilî çêkin. Ya duduya û ew tirs li cem me Kurda dibêjin dermanê derdê bê derman. Lê dema dermanê nexweşiya bê derman mirov dikare hinekî perspektîvek bide yanî hinekî li çexê dîrokê ve wan dîroka merî hinekî nexweşiyê berê yanî ew pandemî epidemî nizam çi yanî wan epidemiyana yanî wan vîrusana hemû vîrusana serê xwe dîrokê wan henin. Yanî eva tu tiştekî demek derbas bû şinda mirov tek fehm dike eva vîrusa çiqas jî yanî te dibe kuştinê ema lê mirov cek lê dîrokê nexweşî dina mêske bi hev re têkiliyê wan henin yanî mirov dikare bêje û verem bû tîfo bû AIDS bû nizam yanî bi hezaran mirov dikare wan wana ew bike yanî bîne ziman zanî. Li Norveçê dewlet yanî dewlet bi rastî jî parastinekî pir berxwedanekî baş da li ser parastina gel. Yanî kategorî çê nekir yan nav gel da tu tu pîrî tu gencî nizam tu çî wana cuda nekir ji hev wana kire kategorîkî di nav tenduristiyê de yanî parastina li ser tenduristiyê. Ew li pêça kontrol bigire, li wî kontrolê di têkiliyê xwe de tê têkilî û rabirnûştandin, axaftinê de guherandinek çêkir. Di vî yanê di danzdehekê de eva nêzikî du sê hefte em di karantînê de ne, di wan sê heftana de yanê pişt wan sê heftana de Wezîrê Tenduristiyê got, Em naka hemû tiştê me yanî binê kontrolê de nebe jî disa em dizanin van tiştana em dikarin têxin binê kontrolê. Lê wî manê de nîne kî eva nexweşiya xilas bû. Lê yanî gotina min kontrol yanî li gorekî perspektîva yanî em bibêjin bi çavekî tenduristiyê yanî bi çavekî dewletê bevarîkî çêdike. Mîna xwişka ela birêz Leyla jî behs kir yanî dewlet dewlet erge bi bevarî ji dewletê tune be wî çavê ew tirsa te jî te Tirsa te jî bi serê xwe nexweşî ke. Te dixe nav panîkê, tu dixe nav xof û têkiliyê te jî xirab dike, bi rihta jî tu xirab dibî. Ji bona hêw dewleta Norveçê wî bevariyê da gelê xwe, gel li ser wî bevariyê meşiya, ser wî bevariyê jî ew gotinê yanî ew gotinê wezîrê tenduristî hate cîkirin yanî hate karkirinê. Ji wî erkek derxistin yanî ji wî netîceyek derxistin gotin ev yanî ev berxwedan berxwedana gel e yanî ji dewletê zêdetir. Gel wî bevarî meşand, wî bevarî jî bi rastî jî zindî kar anî yanî rojevê de, têkiliyê rojevê de. Ji bo nayê mirov dikare ez tiştek din ê dixwazim bêjim, weke hemû dewlet wê karê nekirin, hemû dewlet li gora li gora jiyana xwe, li gora siyaseta xwe parastinek çêkirin. Yanî Skandinavya cuda cuda fikir kir. Mesela li Swêdê jiyan normal dimeşe ama li Norveçê li zitê wê ye. Yanî ter mirov dibîne ferqa wan yanî di siyasetê de erkekî siyasetê de karekî bi ferq ew dike yanî tîne tîne ziman. Ji bona wî ez Dixwazim bêjim yanî li gora me Norveçê vê gavê em dibêjin em ji dewletê înformasyona dewletê bevar dikin ew çi bêjin em ê li gora wî jî bimeşin. Em hêvîdar em ê ser kevin ew jî bi serê xwe dibe hêvîkî ji welatê din re. Lê ergê tu lê bandorekî bandorekî pir zehmet li ser me çêkir yanî di rojevê de hem li ser çand yanî li ser kulturê em bêjin yanî ew di têkiliyê xwe de tu nikarî destê xwe ya jî mêtrekî wextê nêzîkê mêtreka dikarî nêzîkê hev bibî. Li axaftinê xwe de dikare dûrkevî. Yani ew ew tecrîd em bêjin ya jî sosyal tecrîd em bêjin ewana hinekî te me teng kire tengasiyê. Ji bona wê ew ki li psikolojî psikolojî psikolojiyê de jî tengasî çêkir sedemê xwe jî dema ew nexweşiya derket Gel nizanbû eva nexweşiye çi ye, çavkaniyê wî ji ku ye. Ewa yanî gotin hebûn li ser çavkaniyê digotin ji Çînê hatiye, digotin nizam ji ji heywanekî derketiye. Mirov yanî di navbera rastî de nerastî de kete û tengasî. Ji bona wî bêçarebûnek çêkir yanî bêhêvîbûnek çêkir di navbera gel de. Lê ew bêhêvîbûn dem girt. Yanî eva sê hefte hemû dewlet înformasyon dide. Wî bêhêvîbûnê yanî çaxê bêhêviyê bike. Ew jî gelek gelekî pozîtîf e ji bona me. Lê wî manê de nîne kî yanî heta derman neyê dîtinê ew nexweşiyê berdevam dike. Lê lê li ser parastinê yanî stratejiya parastinê gelek li ser kar dikin naka. Ew yek yanî înformasyon li ser jî gelek dan li ser yanî grîp çi ye korona vîrus çi ye ewî xwestin gel ewî rind fehm bike wan du tiştana wan du gotina ji hev cuda bike wî cudabûnê jî dikare bi doktora re ya jî bi nexweşxaneyê re derbasê têkiliyê bibe ergê xwe Ku baş hîs neke yanî vana bûn bi gotina min ew Ez dixwazim yanî pirsa din wek te behs kirî yanî welatên Îskandinavya çawa vaya yanî çawa vaya bi kar bînan çi önlem aynan em ê ser ve deng bin heta Norveç jî gelekî pêş de çû pir mirin Norveçe nabine em ê ser xincê fîzîkî wekî çawa wek nefsî ruhî tesîrî me dike ez ê wa pirsna ji te bipirsim baş ez na dixwazim şiva vegerim birêz Leyla Ser çava. Li vê naberê ez dixwazim hevalekî nivisandiyê gotiye ki va du însanê hêja gerek hezarê însan li me temaşe bikirina. Bi rastî ez jî nizam çima wisa bû me reklam jî pê kir. Hevalna gerek vê bernameyê parve kin ma bigihêje hîn pir kesa. Na birêz Leyla ew ev pirsa ku min ji te pirsî ew yasayek na li ser parlamentoya Tirkiye na ew yasayek li ser kar dikin înfaz yasası bir diyor. Ew çawa tere yanî ew ya bigêje ku derê yanî hikûmet çi qerere heyne ji bo vê yasayê ya jî hûn çi tifkirine? Kerem kin. Deng tune? Dengê birêz Leyla nêye min? Telefon li rat. Telefon li rat. Dengê hevalê Leyla nêye min? Hevalê Rejî? Na tune deng tune. Heh. Birêz Leyla? Deng tune hevalê rejî. Hevala Leyla hevala Leyla telefon hat dengê xwe kesmiş va carîn werina. Te got çi heval? Hevala Leyla lê re telefon hat yayın kesmiş bû. Hevalê Leyla kurt bû, çi bû? Heval nav va sîstemeke ecer e, sîstemeke nû ye em weşanê xwe dikin. Birêz Leyla hat. Deng tune? Çi bû? Nizam wê jî derxîst dersi mikro. Hevalê rejî tu dibê çi? Çima deng tune? Te dengê birêz Leyla birî te çi kir? Birêz Leyla kulaklık bikişîne, kulaklık tê re bikişîne. Kulaklık ma derxe. Here here. Kulaklık derxe derxe tu derxe cikî. Lê kulaklık. Ji telefon bikişîne. Here lê re telefon hat, mikrofon yön değiştirdi. Ha şimdi oldu. Denke? Deng tune. Ez cardîn were, cardîn were, cardîn were, programê birek cardîn were. Birêz Leyla tu ji bernameyê derkeve, tu derkev carek din were. Kerem xer. Erê, ez li derê heta nîk birêz Leyla hat ez ji mamoste pirs kim. Va nexweşiyê fîzîkî tabî kî me giyo rehetsiz dike. Lê bes Ez bi gotinê min hîn zêde wek nefsî, wek psîkolojîk em ê çawa pê tesîrê, tesîrê çi qas li ser me bime, ser însana vanê yanî têkiliyê xwe hevdi birînî, gî ketine mala xwe, êdin nagene hevdi, va çi bîne ser însanî me, yanî çi tesîrê bîne ser însanî me, çi problema derxê. Kerem kirin. Ew pirsekî rastî ez ez berbar dikim hema hema hemû Kurdê me ne Kurdê me hemû yani civak ji hev dipirse em ê çi bikin aka. Dema tengasî hat van pirsana derdikevin holê. Em ê çi bikin em ê ku diherin. Eva ez ez bivar dikim em nakim nizanin yanî pişt yanî koronavîrus xilas bû şûnda ew ê çi bandorî bê le kesek nikare tistekî bêje yanî tu nikarî feal vekî tu bêjî eva ha be ya jî sabe lê ez bivar dikim hinekî mirov li dîroka wan nexweşiya mês dike li evan gelek nimûne henin yanî wextê dema tengasî hatin yan tengasî derdê bê derman li pişt re derman hate dîtinê li ser lêkolîn henin yanî çi dibe. Cara yekemîn erkê digurine yanî civakê karaktera civakê digurine. Yanî wê karakterê de em bêjin ew têkiliyê berê. Yanî ew sosyal têkilî em bêjin yanî bi hev re têkilî, bi hev re rabin û şitandin, bi hev re meşandin ewana guherandinekê çêdike. Ya duduya ez bawer dikim ew ew sosyal tecrîd ya jî ew sosyal îzolasyon ew ê berdewam bike hetanî demekî. Hetanî demekî hetanî derman hate dîtinê yanî zanî li bona wê ez bawer dikim ew hîvîdar im yanî gel wî wî psîkolojiya xwe ya dî ya jî li ruh de xwe bi quwet bigire û hêviya xwe daneke zanî bê hêvî nebe. Hêvî bike kî Em em Kurd di van tengasiya de yanî gelek tengasiya derbas bûne. Tengasî ji bona me tu tiştekî xerîb nîne. Ji bona wî ez bawer dikim van tengasiyana jî Kurd dikarin yanî kolektîf bi hev re seferber bin, bi hev re piştgirîkî bidin hev. Ew piştgirî bi rastî. Ez dixwazim ser vê deng bim. Yanî zêde ez dixwazim em çawa dikarin xwe biparêzin yani di vê demê de di vê sürecê de em ê xwe çawa biparêzin. Parastinê de em bi rastî em yani ew înformasyonê ser dewletê cuda cuda înformasyon didin gelê xwe. Ez bawer dikim bira gel wan înformasyona yani bide ber çav. Ewî kar bîne li Norveçê jî me hemû li me bi Norveçê hemû me wan înformasyona tercumê Kurdî kir ve hemû devkuyê Kurdî yanî sirf Kurmancî tenê na bi Soranî û devkuyê din bira gel wî înformasyonê fehm bike wî parastina xwe jî kar bîne. Ez bi ber dikim ew li Danimarkê jî ya jî li hemû Skandinaviyê Ew înformasyona tê karkirinê lê ama bi zimanê kurdî yanî gel bira bi zimanê xwe fehm bike kê eva nexweşiye çi ye yanî çav dest davêje te. Ez bawer dikim rêkî rêkî dinê tune yanî alternatîfa me yê parastinê tune yanî xêncî ew dewlet înformasyon dide yanî em ê çi bikin yanî. Spas spas kakê can em ez hîn pirsê te ji te bipirsim lê bersîva birêz Leyla nivî dima. Belê. Ew pirsa min ji te pirsî Dengê dengê min hatê? Erê na pir baş e. Ê tamam. Tamam. Ez serida yanî Mamoste Hecî re bêjim ez bi rastî dizanim têvira wî lê em Kurdê Rojhilata Navîn însanek zane be, profesor be, pispor be em jê re dibêjin doktor. Ji bo wê min jê re got biborîne lê ez zanim ki belê gelek gelek hêja ye wellahî xebatê te gelek hêja ye. Em serbilind in bi te. Rast e. Sax bî. Niha yanî ji emberê koronavîrus tabî me got seri de ji me got qadek heye yanî alanek heye ku ew nikarin xwe bi serî xwe biparêzin. Çunkî ew ne dest xwe dane, ew mecbûrî ji derva yanî di Adalet Bakanı yan jî çi kê çi qerar girtin li gora wê hepsê ew bibin. Niha di hepsê de jî ez jî şeş sala tê de mam. Li wir qowişeke ki deh kes tê de ter hendik em pênce kes diman. Yanê li erdê hetanî ber lavabo tuwaletê jî me yatax datînan em tê de radizan. Ê çawa miletî zindana da tedbîrê xwe bigire sosyal mesafe ê çawa têkin navbera xwe. Ne mimkûn e. Ji bo wê jî yanê tenê çarek heye Koronavîrus çawa milet gişt dide pêşiya xwe, yanî hedefa koronavîrus jin in, mer in, ji heft salî heta heftê saliyê, zengîn in, feqîr in, her kes e. Ji bo vê yanî gere hebs û zindan vela bibin. Wekî din tu çare tundir de nayên dîtin. Em jî ji bo vê muhalefetê dikin. Em dengê xwe bilind dikin. Em dibêne kî bila her kes li gora xwe deng derxe tiştekî bên yanî vîjdanên însan nikare di mala xwe de rehet rûne. Niha meske em ê di mal. li Ewropa ne, ew ê meseleyê li her derkî. Li gora xe çûn aliş bêrşa xe kirin, mala xe tijî tişt kirin, ê rûtin ne bi kurke xe va, mesela telefonê hene, televîzyonê hene. Ema dîsa jî em ê tenê em ê di nav tecrîdê de nî. Em derneketînî. Em ê hesab dikin tenê 20 rûne em derneketînî mesela. Lê pekî vana tiştek dest van de tinê. Hepsê de ne. Hepis jî ne mîna hepsê din e. Hepsê Tirkiyeyê ayrı ne. Yani işleyişa vir ayrî. Na ez bêm belkî kes hîna neke ji girtiya pere ceyrîn tên sandin. Yani pere ceyrîn ji girtiya tên sandin. Me her mekê pere ceyrîn tu dan. Ê pekî em ê siyasî hûnî pere me hewin mesela malbatê me li me xwedî derdiketin hero lê va feqîrê din Yani pişeklekî sûçek kirî hatî ketî çêrê. Pere tine, kesik lê bi xudan we tine. Li qarşî wê wana tidin şixulandin. Ew ê di hepsê de adlî wana tişînin li wir pê temiziyê dikin, pê îşa dikin, qarşilixê wê jî pere cêrîn jî distînin. Yani dewleteke weng e. Maseyek ware famkirine ez duyê me. Di va şert mercana de va mîletoyê di zindanê de çing tedbîrê xwe bigire? Ne mumkûn e. Yanî ku hira koronavirus li hepsa bela bûye niha dora 6000 tê daye êk nodî derxine. Ew noda kê ew jî ki kî dize topize malê xelkê xwerî çekin senedin wiştiriciyê tacîze tecawîze êk vana derxine. Ê qerara xê dayînî. AKP MHP sozê dayîne hevdi êk nod hezarîsan derxine Ê ki e dijin çerdo bi giranî siyasî ne. Ê siyasî çir kirine silah ê pir ji wan teme tevi tiştekî newne. Tenê düşünce xwe mesele bi riya giştî re bi kamuoyê re parve kirine. Wekî din tiştinê. Mana wê ê na dixwazin vana çerde bîlin. Pekî va çi ye? Çi em çim hatînî vê merhelê? Çima dewleta Tirkiye AKP MHP vê dike? Ma her kes bizane ku Ji kurmanca re ji berê de heta niha duşman hiqûqî em jê re dibêjin. Yanî hiqûqa neyartî. Ya ew ne dijmin bin, ew niha tenê ji bo kurmanca vê yasayê ew nakin yanî. Bawer bikin ne ji bo kesî din. Ana tu wên ê FETO jî ji çêr dane. Wela ê FETO jî derxin. Ê li hev bikin. Ez a ti şîrikê hev din e. Ji hev ne yabancî ne. Ema ji bo ku kurmanc dernekevin Ê niha vê yasayê tîne meclîsê, êk soj derxine, êk bêne ma kurmanc ew ne. Yani tu gotineke meşhur heye tu Kürt anasını görmesin. Gerçekten polîtîkayê van ew e yanî. Ê niha loma li meclîsê veng li qarşî me vê yasayê tîne. Birêz Leyla gelek hevalên ji te re silav rêzê xeş der dikişîne pirsa xwe jî li derê tu nivîsîne. Nizam tu pirsna tu bînî Li derê yek gotiye gotiye birêz Selahattin Başkan duruma wî çirbe yanî tenê Selahattin Başkan ne heval yanî vana siyasetmedar in hala vana dewlet çawa bêxem bê serêşî li va tiştî dinêre milet fam nake yanî bi rastî em jî fam nakinî. Verê. Tu dibîstî. Aslında aslında em ê fam dikinî ama em ê naxwazin kî îna bikinî. Em ê tewînî em ê tuwîn ke em barişekî van re bikinî. Ma tim em ê hêlekî ew tîlîne em ê tuwînî înşallah ke em vê re barişekî bikinî. Ama meske ew ê dijminî xe aşkere bi me re tabijone. Yani niha Selahattin Demirtaş, Gülten Kışanak, Sabahat Tunce, Selma Irmak, Abdullah Zeydan, Aysel Tuğluk, yani vana ê me girtî milletvekili, belediye başkanı, Nur Hayat Altun, Edibe Şahin ez keş derbî. Niha vana yani tenê siyasete de siyaseta kurmanca de siyaset meşandine. Wekî din tu suç wan tinê. Zatû suç çi ye? Em suç jî ber çavar derbas kin. Suç çi ye? Terorîst kî ne? Yanî henek veng miletî xet nav fiqareyî de bîlin, bê îş bîlin, bê derfet bîlin, milet bimre li Somayê, li em bêjin Roboskiyê, li Cîzrê, li Sîlopiyê, li her derkî miletî xwe bikuje. Ew ne terorîst in. Selahattin Demirtaş, Gülten Kışanak wana fikra xwe winan ser ziman vana terorîst in. Wenge? İşte mana wê Va tişta gîk di ber çavar derbas bê. Yanê Selahattin Başkan jî û hevalê me dijî. Ferqa wan ji hev tune. Hevalê me di hepsa de ek 20 sala tê de hene. Ek 25 sala, 28 sala tê de hene. Ji bo me ferqa yekî ji yekî tune. Yani yek siyasetçi, yekî fikra xwe aşkere kir, yek belediye başkanî gê mîna hev din ji bo me. Ama yani ew ê weqes ji me rehetsiz in ku ew ê tewîne kurmanc berê me li destî wan dixist nana wan ji dest digirt. Ê nezan hûn me vê re digot kiro, me vê re digot nizam çi, me digot vana haje wan tiştekî tune. Ê niha zanebûne. A kekê Hecî bê profesor. Ê kî ye kurmancek e. Na îşte ê bê ra nakine. Nak li vir be heqî wî de birek dawê ve biyona ê bigotana ma neve. Ki kî kurmanc ki zaneyê, ki jêhatiyê, ki pêşketiyê, ki deng dike, xe îfade dike na ew jêr nê lazim e. Mesele îşte em li ser wê esasî girtin gî kirine hepsê. Ji me re niha mesele belkî çel çel pênce dawê min ê heyî berdewam dikin. Hero ji mehkema min ew mana vê koronavirusê mehkeme ew new. Yani ji kurmanca re tu yê ki ya te di bin destî min de wî îradeyê da destî min de we ki min çi got te wer bikî mîna Mehmet Metîner, mîna Orhan Mîroğlu, mîna Musîl Kizilkaya ez çi bêm te wer bikî ya jî tu yê ez ê te di hepsa de süründürmüş kim. Ê wela em jî mîna siyasetmedarê kurmanca em jî mîna HDP em tu yê ki em ê deng kinî. Heta ku damlek xûne me ji hewe em ê deng kinî, em ê ê rast bênî. Heqîqet ji milet neveşartinî. Aniha tu heqsiziyê dikî li hemberî me. Aniha tu çima tu dubendiyê dikî naberî girtiyo? Girtî giş girtî ne. Çima tu diza ber tidî tu siyasetçiyê bernadî? Çil te kirine, muhalefet kirine, gotine qral çiplaq, loma tu nav me rû reşmiş tu. Mana wê jî ma êk pirs dikin jî êk sorî ew dikin jî ez ji gê re spas dikim. Ma bizanin ku heta niha me mîna kurmanca me çi bi dest xistî me li hemberî wê ji bedel dayîne. Yani tu tiştek me vê bedel na heta nav dest xe nexistî. Li qarşî vê jî bedel tê xwestin em ê bedel bidin ema em sûxe li ber wan natewînin. Em ê wê di dilî wan de bîlin. Mîna ku kalkî Şêx Seîd gotî, mîna ku Seyîd Riza gotî em ê tu cara serî xe li ber wan natewînin. Qet tu cara. Li vir derê ecer xeberê we yê Kurdistanê de nexweşî korona li xwezî Kurdistanê çawa tere yanî tespît nebe belleşene veya dewlet însanê me Kurda re bajarê Kurda kariyê wana dike pêçek malumatek me dê baş bibe. Te ji min pirs kirine? Dengê te qut tu? He, tamam. Tamam. Niha yani korona tabi li Tirkiye bela tu ama harîtek wê derxistin. Li gora wê harîtayî mîna ku Kurdistanê kêm e. Ama esas ne ew e. Çima? Çünkü li Kurdistanê alet tune ne. Yanî ew aleta ku pê tê tespîtkirin li Kurdistanê tune ne. Heta niha li vir ê ku tu gotin em nixwaş in guran nixwaş dibûn, ew tu birin xestxanê ji wan ew tehlîl digirtin tu çûn li Îstanbulê sê roj şunda tu hatin. Çar roj şunda tu hatin. Heta wê çaxê wana jiyana xwe ji dest didan. Yanî niha derfetê Kurdistanê gelek kêm in. Li gora wê jî Bijîşkê Kurdistanê em bênî kedkarê tendusturiyê yanî sağlık çalışanları giş yanî ji mesayî xwe pirtir niha çalışmış dûn. Gê gerçekten xwe tu kujine. Ê tu wêne ma miletî me ew newe şev rû xê kirine yek ew tu wir de xebateke rindê heyê ê hema milet re tu wêne yanî derfetek hewin dikarin yanî tedbîrê xwe li malê xwe jî bigirin vî tiştî vexin vê bikin li mal bimên dernekevin tiştî veng em ê pêşî digirinî tabî em ji sinir pir ditirsînî em ji Heqariyê û ji Wanê ditirsîn ji Axiriyê wa derna sinir in li wan derna jî heye nek tune ye ama heta niha tu tiştî weng pir mezin derneketî şükür ama tabî van ne wê weteyek dernakeve ji ora pê ve derkeve me banê miletî xe kir me mîna siyasetmedara kurd me li ser medya civakî sosyal medya me bang kir me got em rica dikin. Ji miletê xwe dernekevin derva, ji kereme xwe. Yanî dewlet zat hez dike em bimirin. Ji bo ki Remziye Tosun vekîla me va gotibû hema jê re doz hate vekirin, dawa jê re hate vekirin. Te çima wer gotî? Ê va rastiyê ke yanî me mecbûr banê miletê xwe kir. Miletê Kurd jî miletekî bi rêxistin e. Yanî bi tirkî dibên örgütlü bir halktır. Ew gudarî kirin li me. Niha miletê me eger ne mecbûr be here îş ji mal dernakeve. Ema êk herine îş mecbûr derdikevin. Me jî li gora wê niha krîz koordinasyonêke ava kiriye. Nava krîz koordinasyonê de HDP, DBP, DTK, partiyê me yê Kurdistanê tevahî hene, sazî hene. Em di wê koordinasyonê de niha plansaziyê dikin. Em Kardeş Aile jê re dibêjin. Me kampanyeke wisa dest pê kirî. Em ê paşê vê mijarê jî nikeş bikin. Gelek spas birêz Leyla. Spas xweş. Pêçek sulih ke ez derbasê bibim. Mamosta ez berê bipirsim zimanê zimanê birêz Leyla çawa ye? Çi qas xweş e ya. Çavê min gelek baş e. Zimanê me Anatoliya navîn rastî bi qas xweş dîne zimanî kî. Nejat Gelek serfiraz im yani birêz Leyla bi Kurdiya devkê devkê Kurdiya min bêjin û 500 sal e hatine ji Kurdistanê dûr ketine û dîsa jî hûn xwe nêçûne. Zanî ew gelekî ji bona min dilxweşî ye hem jî serfirazî ye yani. Yo yo şey heval Hacı'nın sesi gitti. Dengê heval Rêz Leyla min got naçû Leyla herhalde. He neçû nati min. Hevalê Rejî denga veke hevalê ja. Mamoste ez na dixwazim ji mamoste Hacî Axman bipirsim. Belê. Dibêjin Norveçê Bi rastî Norveçê yanî zêdeyî pir belî nake. Çima li derê wisa bû yanî Norveç çawa dike? Norveç doktorê Norveçê yan jî hikûmetê Norveçê çawa serketin? Çi polîtîkayê dimeşîne li ser însanan? Pirsa min ji mamoste re bû. Hevalê rejîm. Mamoste çik sorun heye? Çi bû? Mamoste kut bû herhalde. Dengê min tê ye mamoste? Yani ez dibîzim li vira pirsgirêk tune ama dengê mamoste neyme. Erê na jî tek mamoste. Na birêz Leyla ez tabii tu parlamenterê Türkiye tu li parlamenterke Türkiye tu kar dikî ji bo wê gelek însanî me Tirk jî hene, Tirk jî te temaşe dikine. Eger te xwestiye em pêçek Tirkî jî denkinî yan jî Kurmancî pir xweş te re, bi rastî Tirkî xweş. Tamam. Dibe dibe. Yani hürmetê me ji gela re heye, hürmetê me ji milletê me re heye. Belkî belkî Kurmancî nizanin jî hewin. Em dikarin Tirkî jî yani tişta bersiv bidin. Erê mamoste Mamoste hazir e mamoste me mamoste ne hazir herhalde. Ne hazir e. Hevalkî zaten gotî Leyla pêçek Tirkî dengê jê pir baş be. Yani Tamam. Yani iki dilliyiz. Bizler aslında Tabii, biz tabii. üç dilliyiz. Sizler iki dillisiniz. Evet. Bizim de üç dilimiz var. Onun için bu dilleri birbirine karıştırarak kendimizi Ya. ifade etmeye çalışıyoruz. Evet. Evet. Yani, Ama yani ez bêjim çi ich spreche auch Deutsch, weißt du? Ez ben nizanim. Ya. Te got biz üç dilliyiz. Yani Ama ben- min hema demê de ev mamoste jî hat. Kerem ki bila mamoste bipeyve. Erê mamoste. Dengê me tê yê te? Deng tê, dengê miş tê. Baş e, erê dengê te jî. Na dengê xe neyê min. Dengê mamoste ez nabîzim min a. Deng deng tê Necat. Na dengê te neyê min. Wele baş tê min. Hemû hatî ji min re. Ez dengê te dibîzim Necat. Na rejî dengê mamoste neyê min. Birêz Leyla em cara dudiye min em vê sîstemê kar dikinî. Erê. Kolay bû me tu da berxe me deng dikir le na hevalekî me li welatkî din rêjiyê dike ji bo wê pêçekî zehmet dibe. Tişt nabe tişt nabe. Mamoste deng Dengê mamoste ji xwe tê zatê. Dengê Rêz Leyla jî problem nîne. He. Mamoste dengê te herhalde hat. Deng tê? Dengê min tê te na? Na na dîsa neyê. Deng nayê? Na. Yê mamoste em heval Necati ji ew kê derxin em her bernameyê xelas kin. Belkî wisa hîn bo hîn xweş bibe. Na na. Bê te nabe bê te nabe. Bira birêz Leyla xilas ke zanî got. Erê. Wele yanê Necati heval gelek pirsgirêk derketin feqîrê. Belê belê. Bi zehmet e car caran. Belê belê. Rêz Leyla tu li ku Çawa mamoste? He. Me got deng kurt bû, zanê Nejat ji navberê derket. Ê wellay derketî ji niva têkevê ama ji ku de dikevê nizam. He sankî hat. Belê. Belê. Niha înşallah tamam e. Ne ne Nejat Nejat pirsekî wî hebû. Digot Kurdiya Rejî tu derê hel bike. Digot çi mamoste? Digot Nejat got Kurdiya Leyla çend em got bi rastî jî gelek serfiraz im bi ew bi dev ku ez zanî. Eva 500 sal e ji Kurdistanê hûn dûr ketine 500 sal e. Belê rast e. Hûn ji Kurdistanê çûne lê ji xwe neçûne. Ew gelek serxweşî ye. Pêçek bisekine. Tamam mamoste bisekine. Bisekine ew pirsê ke me ji birêz Leyla bî Belê baş e. Erê yani Tirkî em tengî deng hindek paşa min dîsa çaxê Kurdî. Tamam. Min hez nakin ji wê de. Lê em çirkin zimanê Hevalekî li derê nivîsandî heval Bilal Dilovan diyor geçen programda sizler demiştiniz Kürtler kendi tedbirlerini kendileri alsınlar. Bu konuyu biraz açar mısınız? Yani Kürtler bu konuda nasıl tedbirler yapsınlar? Yani şunu başta belirtmek gerekiyor. Şimdi biz bu ülkede yaşayan Kürtler olarak ya da diğer halklar fark etmez aslında. Sürekli bir farklı bir muameleye maruz kaldık. Yani ülke bütünlüğü içerisinde Kürt sorunun demokratik çözümü mümkünken bu çözümü mümkün değilmiş gibi halklara anlatan iktidarlarla yüz yüze kaldık. Yani sanki bu imkansızmış ya da Kürtlerin istediği şey Türkiye tarafından asla karşılanamazmış. Yani sanki Kürtler yokmuş, bir dilleri, kültürleri, kendileri yokmuş. Sonradan Türkler bahşetmişler, bize bazı haklar vermişler gibi. Şimdi biz yıllarca bunun karşısında mücadele ettik. Ve bizim bölgemiz özellikle Kürdistan'ın kentleri bilerek ve isteyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkileri tarafından geri bıraktırılan, eşit olmayan, eşit bir şekilde Türkiye'nin gelirlerinden yararlanmayan bir durumla karşılaştı. Yani şu anda iller arası gelişmişlik farkı uçurumdur. Bir Diyarbakır'la bir diyelim İstanbul, Ankara, Edirne, Adana karşılaştırılamaz. Bir Hakkari ile ne bileyim bir Samsun karşılaştırılamaz. Çünkü bütün teşvikler ve bütün her şey yani fabrikalar dahi batıya yapıldı ama Kürdistan'a gelince sanki özel bir politikayla bu hizmetler getirilmedi. Şimdi böylesi bir psikolojik durum var. Yani bunu biz sadece şey olarak ele almıyoruz. Yani acaba Kürt siyasetini yürütenler olarak biz böyle mi görüyoruz? Hayır. Bu bir realitedir. Bugün gelip bir araştırma yapılsın. Herkes bunu net bir şekilde görecektir. Yani şu anda belediyeleri seçimler yapıldı. Belediyeler kazanıldı değil mi? Ama Kürtlerin belediyelerine el konuluyor. Neden? Çünkü Cumhuriyet tarihi boyunca görülmeyen hizmetler görüldü. Çünkü halkımız kendi belediyeciliğini yaşadı. Kendi belediyesine istediği zaman gitti, kendi başkanına, yetkililerine derdini anlatabildi. Kendi diliyle bunu yaptı. Yani bunu görenler bunun karşısında afalladı. O olmaz. Kürtler böyle, kendi belediyeleri böyle olmaz dediler ve Kürtlerin belediyelerine el koydular. Kürtler parlamentoya girdiler, milletvekili seçildiler. Bu halk gönderdi milletvekillerini. Milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırıldı. Onlar tutuklandı. Şimdi böylesi bir ortamda, Kürtlerin her şeyinin suç sayıldığı bir ortamda koronavirüs karşısında Kürtler gerçekten Türkiye'de eşit vatandaş mıdır? Eşit mi yararlanacaklar bu olanaklardan? Tabii ki hayır. Yani şu anda test bile yapılmayan bir Kürdistan gerçekliği var. Yani Kürdistan'da hastalanan teşhisi konuluncaya kadar zaten yaşamını yitiriyor. Yani bu görünen bir şeydir. Dolayısıyla Kürdistan'daki özellikle sağlıkçılar, doktorlar bunun farkında oldukları için çok yoğun bir mesai yapıyorlar. Bütün sağlıkçılar kuşkusuz Türkiye'de de bütün dünyada çok önemli bir çaba ve emek sarf ediyorlar. Onları gerçekten kutlamak gerekiyor. Ancak Kürdistan'dakiler biliyorlar ki Kürdistan her şeyi iki kat yaşar. Yani bu koronavirüs de bizim açımızdan öyledir. Çünkü yeteri kadar teknik donanım yoktur. Hastane yoktur, yoğun bakım yoktur. Yüksekova'nın bir köyünden o vatandaş zaten kente gelinceye kadar yolda yaşamını yitiriyor. Ya da Van'ın baş kalesinden başka bir yere gelinceye kadar üzerine çığ düşüyor. Böyle bir coğrafya, böyle bir gerçeklik var. Dolayısıyla eşit değil, eşit şekilde yararlanmıyoruz. Kürdistan'daki veriler bilinçli bir şekilde de toplumdan saklanıyor. Biz bunun için şu anda gerçekten kendi çabamızla bazı şeyleri görünür kılmaya çalışıyoruz. Sesimizi halkımıza duyurmaya çalışıyoruz. Ve şunu da çok net söylüyoruz. Diyoruz ki halkımız, siz her şeyi bizden daha iyi bilirsiniz. Siz 90'larda sokağa çıkma yasakları hukuksuzca yaşanırken siz aylarca evinizden çıkamadınız. Hayvanlarınız açlıktan telef oldu. Sizler, yetkililer geldi, askeri, polisi sizin her şeyinizi, bütün yiyeceklerinizi birbirine karıştırdı. Çekti gitti, aç kalsalar belki köylerini terk ederler dediler. Siz böyle bir gerçekliği yaşadınız. Onun için şimdi evlerinizden çıkmayın. Rica ediyoruz. Şimdi koşullar eskisine göre daha iyidir. Koşullarınızı uygun hale getirin diye sürekli çağrılar yapıyoruz bu konuda. Evden çıkmasın. Ama bence şu soru çok önemli. Yani insanlar evden çıkmadığı durumda evde kendilerini nasıl koruyacaklar? Yani psikolojik durumlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini nasıl koruyacaklar? Bu konuda da birkaç söz söylesek bence iyi olur. Evet, kuşkusuz bu önemli bir konu. Çünkü Kürdistan'da dedik ya, bilinçli bir şekilde geri bıraktırılan bir coğrafya. Şimdi bu coğrafyada fabrika yok, düzenli şey yok, iş yok. İnsanlar daha çok yevmiye ile çalışmak zorunda. Yevmiyesi, yani o gün işe çıkmadıysa o gün evine getirecek ekmeği yoktur. Bunun farkındayız, bilincindeyiz. Onun için de biz kriz koordinasyonu olarak bir kampanya başlattık. Yani HDP'nin de öncülüğünü yaptığı Kardeş Aile kampanyası. Bu kampanyayı da aslında biz Kobani sürecinde çok iyi örgütlemiştik. Bu konuda bir sınavımız oldu. O sınavdan başarıyla geçmiştik. Kobani'de DAEŞ çetelerine karşı verilen mücadele sırasında Kürdistan'a, yani Bakur Kürdistan'a gelmek zorunda kalan halkımızla dayanışma için o zaman yaptığımız çağrılar karşılık bulmuştu. Ve gerçekten deyim yerindeyse adeta her şey yağdırıldı yani o dönem. Yani hem parasal, hem diyelim gıda olarak, hem giyim olarak her şey. Herkes neyi varsa onu seferber etti. Çok ciddi bir kampanya oldu. Yani tonlarca eşya geldi Suruca. Şimdi tam da gene öyle bir süreçten geçiyoruz. Bugün de e, koronavirüs karşısında kendimizi ve halkımızı korumak zorundayız. Onun için e, Avrupa'da KCD'nin e, öncülüğünde e, gene burada e, DTK'nın da içinde olduğu kriz koordinasyonu ve HDP'nin öncülüğünde Kardeş Aile kampanyası başlattık. Bu kampanyaya bizler de vekil olarak herkes katkısını sunacak. Aynı zamanda 3 ay önce bir 3 aylığına halkımıza dedik ki işe gitme olanakları olmayanlar kendisini zorlamasın, gitmesin, evinde kalsın. Biz onlara yardımcı olacağız. Listeler hazırladık. Şu anda o listeler yoğun bir şekilde aranıyor. O insanlara evlerinde e, katkı sunuluyor. E, bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda e, özellikle Avrupa'da yaşayan halkımız Kobani döneminde de çok ciddi bir katkı sunmuştu. E, Avrupa'da ama özelde de hemşehrilerim İç Anadolu Kürtlerinin e, bu konuda daha fazla katkı sunması gerektiğini düşünüyorum. Yani herkesin katacağı bir şey var ama e, yani buradaki insanlar e, verebileceği her şeyi bu mücadeleye vermişler. E, mal belki en sonda gelen şeydir. Can vermişler. Bir değil, üç tane, dört tane, beş tane canını vermişler bu uğurda. Şu anda Hakkari'de benim tanıdığım bir aile var. Beş tane çocuğu cezaevindedir. Beş tane çocuğa cezaevinde nasıl bakar bir aile? Ama gene de onurlu, gene de kimsenin kapısına gitmeden mücadelesini sürdürüyor. Dolayısıyla ben bu kampanyayı son derece önemsiyorum. Bütün hemşerilerime sizin aracılığınızla çağrıda bulunmak istiyorum. Evet, e, herkes bir aileyle kardeş olabilir. 3 ay bu hastalık en azından bizim halkımızı vurmadan e, insanlarımız evine çıkmak evinden çıkmak zorunda kalmasın diye e, katkı sunmak için herkes kardeş aile e, şeyine katılabilir diye kampanyasına katılabilir diye düşünüyorum. Evet, çok haklısınız sevgili e, Leyla Güven. Yani bu konuda program içerisinde bu konuya değinecektim. Çünkü biz PEKAN ilgileneceğiz. Yani sizin dediğiniz gibi 3 aylık süre içerisinde her bir aile, her bir Kürdistanlı ve Orta Anadolu bir Kürt ailesi e, ülkede bir e, kardeş aile bulabilir ve belirli bir miktar bu fona yatırabilirler, bu aileye Aynen. gönderebilirler. Çünkü dediğiniz gibi halkımız mağdur halde. Yani devlet var ama devlet sizin dediğiniz gibi o bölge halkına kesinlikle hiçbir şekilde yardım etmiyor. Yani tam tersine var olan yardımları da kesmeye çalışıyor. Onun için biz de bu kampanyayı destekliyoruz. Dediğiniz gibi herkes bu kampanyaya katılmalı. Program içerisinde bu konuya tekrar değineceğiz. Tamam. Çok teşekkürler Sayın Vekilim. Şimdi dilerseniz biraz Mamosta'ya geçelim. Aynen. Siz biraz dinlenin, biraz soluklanın. Birêz Mamoste. Mamoste, bibore, bibore. Mamoste, min nexwast ez Tirkî bipeyvim ama moderatör got daxwaz heye loma min vegerande Tirkî. Biborîne. Temaşevanan ji xwestin, ji bo vê me xwest. Belê, belê. Ziman Tirkî işte. Belê. Dengê min tê te mamoste? Belê, dengê te tê. Kerem ke. Dengê mamoste neye min? Çima neye? Dengê min nayê te. Çişte heye, çima dengê mamoste neye min? Eger dengê te nat em dikarin birêz Leyla ve qise bikin. Erê mamoste. Mamoste çi dibêje tu zanî heval Necatî? Dibê eger dengê te neyse dibê em mamoste Leyla bipeyvin yani. Em jî dibe yani eger dengê te tere temaşevan e acaba? Wele nizam. Dengê we her duka jî zelal tê min pirsgirêk tinê. Dengê we jî yani dengê Necat ez Tamam eger ez pirsê xwe bipirsim mamoste. Tamam. Tu bipirse ez bibim nabercî. Yani pirsa min ji mamoste pirs kir û Norveçê. Evet. Norveçê baya ser vî ser vî îşî hel kirine yani baya ê bi ser ketine. Min got wana çi kir? Yani Norveçê çi siyaset meşand kî bi qes nexweşî li Norveçê bela nebû. Min xwest ez vê ji te bipirsim. Careke min ez hinekî tiştekî bêjim yani hemû hizbê Norveçê bi hikûmetê re bûn yek yani tu cudabûnekî li ser wî tenduristiyê. Min tune yani tenduristî nebû. Hemû hez bi yek fikir bûn em ê vî li parastinekî yanî stratejîkî li ser parastinê em ê ça bikin ewî ça kar bînin. Bi rastî jî ew parastina stratejî li ser bêjê wî vîrusê li yanî em bêjin kolektîf yanî seferber bûnekî kolektîf kar anîn û yek ya dudu jî ew min yanî eva dubare dikim ez yanî ew înformasyona dan ewa di nav gel de bêvarîkî çêkir yanî tu înformasyona ji dewletê Yanî çavkaniya înformasyonê ji dewletê be, şaxê gel jê bevar dike wî jî kar tîne. Yanî nabêje ergê bevarî tune be tu ji gotinê dewletê jî gudar nakî ew jî kar nayînî. Lê ema gelê Norveçê yanî xerîb bijî di nav de hemû gel em bêjin û wî înformasyonê de bevarîkî pir mezin şanda ew wî jî zindî kar anî. Yanî Dewlet çi got li gora wî jî gav hat navîtinê. Di wan gavana de jî ew li ser tenduristî ew parastinek bû serê xwe. Ji bo ez dikarim bêjim yanî ew bevariya navbera û gel û dewletê de ew bi rastî jî bi serê xwe dermaneke dema di civakê de tengasî çêbe. Anî ji bo nayê ez ez bevar dikim ew înformasyon yek ya dudu jî ew hemû yanî ciya girtin ciyê kar û ciyê dibist yanî dibistanê ciyê perwerdiyê ew ciyê yanî wa tê têkiliyê gelekî în bi hev re çêdibin wana ji hev dûr xistin yanî. Lê giraniya xwe dan ser nexweşxana yanî karkerê di nav tenduristiyê de wana kolektîf seferber kirin. Yanî li gora wana bi amadekî wana yê bi rastî jî bi ku bi organîze, bi stratejî û bi mantiqî bû yanî. Ez disa bevar dikim evana li dêjê yanî virûsê yanî çareser nebe jî ewî dadixenekî jêr de yanî. Belê heval Necatî. Kerem ke bira bêje ji min re ez. Erê mamoste mamoste pirsa te bersiva wê da. Erê. Erê. Ez tu hî tu ez nabîzî. bi deng tibîzime. Tibîzime me dengê herkese vekir. Na mamoste rast e yani wek tu dibêjî welatên Ewropayê bi rastî îş dikine. Yani nêzîkî her roj yan du roj carekî serok vezirî xe, baqanê xe, emniyetê xe, kî ne kî wisa ye xerî kî veng kelekê hev di datistine û agahdariyê înformasyonê didine gel. Ne wekî Tirkiye. Tirkiye tenê ya işte Erdogan derdikeve ya jî Sağlık Bakanı derdikeve ew gotina dibêje. Aliyê de bi rastî wisa ye yanî welatî Ewropa deriyê pir pir baş didine gelê xwe. Ez işte bipirsim mamosta yani vay pir önemli. İnsanî me zaten koçber bûne hatine Ewropa welatekî cuda ne devam dikine niha jî bê kar man bê şixul man gî ketin mala xwe psîkolojîk wek nefsî bi rastî pir problema jî derbas dikine. Em çi bikin ki yani çi bikin ki va rojna em bi şekilekî baş derbas dikinî. Tavsiye te çi ne mamosta? Kerem ke. Bi rastî jî pirsekî gelek gelek bi cî ye zanê Nejat. Ewa nake xerîbûn bi serê xwe îşgalek e yanî. Xerîbûn bi serê xwe zehmet e. Lê dema eva te nexweşiya derkete holê gelek Kurdê me yanî Kurdê me di zêdê xwe karker in yanî di taksiya û di restoranta di qawalek karê wan henin. Wana hemû girtin. Dema wana girtin şunda tenê man di mala de. Lê ez tiştek bêjim di walî de Kurdê me bi rastî jî dema tu têkevî tengasî di. Parvekirinê de gelekî zîrek in yanî hizkirina xwe di parvekirinê de şan didin. Yanî yek ji bona bi hezara yek ji bona deh ya jî bona sed yek jî bona du ewa yanî ew kolektîf piştgirî heye. Li gora min li Norveçê yanî ez li bajarê Rojavê Norveçê ka jiyan dikim. Li wir hemû têkilî yanî bi kolektîfekî heye. Yanî telefon dike dibêje dipirse tu rewşa te çan e tu piştgirî dixwazî. Yanî li wir de ew kê kê ye hezkirin yanî parvekirineke. Dema ew parvekirin hebe hezkirin jî heye. Zanî ew bi rastî jî mirov dilxweş dibe û dilrehet dibe zanî ez hêvîdar im ew ê berdewam bike ez hêvîdar im li welatê Ewropayê dinê jî ew kolektîf yanî seferber bibin ew piştgirî ew hezkirina xwe parvekirina xwe şanê didin yanî erger dem dema tengasî be ew tengasî ez hêvîdar im ew ê zû xilas be lê ez tahmîn dikim belkî salekî bajo belkî jî nîv sal kes nizane yanî gelek gotin li ser hene. Gotinê min ev ne. Dengim te têne jor. Rast e mamoste yani em bixe jî gerekî çav bikinî yani min du min ew dostekî Kurda ye ji Amerîka ew jî Profesorekî mezin e Noam Chomsky dibê kî gerekî var rojna em firsat û yani em bêjin eceba em ji vê demê şiva dinya ke çawa dixwazin jiyan ke çawa dixwazin va firsate kete dest me yani insan tekrar yani firsatê kete de bêjin va jiyanêk hetina me temaşandî Va sîstemek hat na me di bin de me jiyan dikir ne sîstem ne baş bûne. Niha firset dike dest me em bifikirin ecaba ji vê demê şiva çi be çi nebe va jî tiştekî baş divê. Tu jî difikirî wisa? Yani birêz Leyla jî dikare wî bersivê bide lê ez yani bi gotina min Birêz Leyla hinek ji dewletê behs kir hinek û ew dewlet û netewî carekî dinê derkete holê yanî dewlet û netewî çi ye. Sedemê xwe jî naka mirov mês dike ew berê me globalîzm fikir dikir yanî globalîzm gundekî piçûk bû lê ew gundê piçûk yanî ew li gora terîfa globalîzmê Naka ew ji globalîzmê kete netewîzmê yanî ew hemû netewiyana xwe kişandin eynî mîna çi dibêjin li cem şûjî dibêjin na watê şûjî pê kelemê xwe derdixe yanî xwe dikişine dur kelemê xwe derdixe naka hemû netewî hudûtê xwe çêkirin û deriya girtin yanî ew neteviya xwe tecrîd kirin ji dewletê de na. Uçaxê fikrekî nûh derdikeve holê. Yanî dewlet ew globalîzm îflas kir, yanî globalîzm çi bû? Awayê wan pirsane ez bevar dikim pêşrojê gelek were minaqeşekirinê. Yek ya dudu jî ew netewî yanî netewî û dewlet wan du tiştane jî ew ê li ser were minaqeşekirinê. Em bêjin dema di dewletê de ew yanî wan şîrketê yanî şîrketê şexsî wana hemû gî îflas kirin hîn çûn ber destê dewletê yanî dewlet naka li wana piştgiriya wan dike. Wîca vê evana werin minaqeşekirin yanî jê re dibêjin ew neoliberal ekonomî ew ê yanî ekonomiya ew Çi dibêjin yanê new yanê yanê ekonomiya nû yanê liberal nizam çi ewana şan dide ki ew îflas kir. Naka yanê dewlet û ekonomî dewlet yanê aborî ew ê çawa re parvekirinê ew ê çi bikin ez bivar dikim li Ewropê ew ê were minaqeşekirinê yanê. Zanîn. Ema ê hudûta vekin ew ê çawa bikin ew jî serê xwe ev ke. Serê xwe pirsekê ama bersiva yê tune nakan. Belê ez cêkê mamosteyê îştê ez berdewam bikim îzna te hebe. Erê kerem ke ez kulim vê pirsê ji te jî bipirsim. Belê. Yani temaşevanê me dîsa Tirkî dixwazin ne ez Kurdî berdewam bikim. Kurdî nizam tu dizanî bes bes mamoste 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 got Kurdî ne. Tamam. Niha em wexta hîn ew vîrusa vîrusa korona hîn dest pê nekiribû mijara cîhanê çi bû em bîra xwe bînin. Mijara cîhanê peneber bûn yanî multecî. Multecî Tirkiye tijî otobîsa kirin birin sînor û ji wir da Yunanistanê ji vir da Tirkiyê û alozî derket ew multecîna hinek mirin hinek serma hinek ji birçîna têrî pêrişan bûn. Wî digot bila nayên cem min wî din digot bila nayên cem min. Lê niha derkete holê ku ew ê ku dewletê ku digotinê bila peneber nêne cem min ew ji wê birtir pere û derfet didin ema dîsa bi korona vîrus ra nikarin ew bikin baş nakin yanî. Binêre yanî em dibêjin ya her tiştî xwezayek xeye bir doğallığı vardır yanî. Niha ew însana ji kêfê xwe ji mala xwe derneketin. A niha em malê xwe de nî. Gelo kî rabe mala xwe terk bike bêje ez berî xwe rakim di ciyekî ku ez nizanim ez berî xwe bidim biçim. Na, ew ji mecbûrî ji ber şer derketin. Yanî Rojhilata Navîn mixebin her rojê şer e, xûn diherike û li hev nakin, ew bin erdê ser erdê dewlemendiya wê li serî me bûye bela. Ji bo wê jî ew multecî kesî nexwestin ew bike bihewîne, Tirkiye jî wek qoz pêk anî. Tayyîp Erdogan kengê dilê wî xwest got ka hûn pera nadin ez ê wana ji we re birêkim. Pera bidin. Yanî derdê wî tenê pera bû. A niha ki kes behsa wan nake. Ew têrî têrşan bûn, nîvî ji wan mirin, nîvî çi bûn çi bûn. Niha çima eger miletekî sîstema xwe bi awayekî demokratîk plansaz nekir, çareser nekir ê her tim mihtacî kesî din be. Yanî niha gelên Rojhilata Navîn ki jiyan li wir dest pê kirî, ki her tişt aslında li wir dest pê kirî, ki jiyana nû afirandin li wir dest pê kirî, ema niha mihtacî her tiştî ne. Yanî Birêz Ocalan di vê merheleyê de tiştî gelê baş gotî. Gotiye hûn li welatê nanê hûn bê nan mayîne. Çima gelo? Yanî her tiştî we heye. Ax heye, av heye, roj heye, her tişt heye. Çima gelo hûn mihtacî xelkê dibin? Yanî eger tu hinek pera bidin te ê dawî de ji te tişta bixwazin. Ê ji te mesela ew bikin yanî. Ê bêjin wek min bimeşê. Ji ber vê yekê ew ji me re gelek sixintî bû. Ya dinê maneviyat ew tiştê ku Xoce gotî gelekî girîng e. Yanî memoste anî ser ziman niha li civaka Ewropayê tekekesî heye. Yanî jê re dibêjin bencîlîk, bîreycîlîk. Ema civaka Kurda ne wisa ye. Civaka Kurda, civaka Rojhilata Navîn eslinde bi rihê kolektîvî yanî em bêjin bi rihekî kolektîf tev digerin. Ew jî ji ku tê? Ew jî ji dema neolîtîkê tê. Dema dönema ku jin di nav wê de pêşketî bûn ji wê demê tê. Rihê jinê hîn jî em dibêjinê rihê jinê rihekî wekhevî tê de ye, hezkirin heye. Rihê jinê cudabûnê qebûl nake yanî tekçiliyê asla qebûl etmez em dibêjin her wiha. Ji ber wê ew manewiyat heye ya ew ji bo me ji bo civaka me tiştekî gelekî gelekî girîng e. Mesela em hîn li extiyarê xwe dinêrin. Civaka me de extiyar neyên avêtin mesela huzûr evî nizam çi ye ne wisa. Her kes li extiyarê xwe dinêre. Eger tu derxî jî şerm e. Çunkî ew kî ne? Ew hişmendiya me ne, hafiza me ne. Em hez nakin wan ew bikin yanî. Em nav malbatê de lê dinêrin. Ema civaka Ewropayî ne wisa ye. Niha mesela hinek dibêjin kî ev vîrus bi zanebûn hatiye derxistin. Gotine ku Ewropa gelekî pîr bûye, bila ê pîr ji dewlete re bûne kulfet, bila ew ji holê rabin. Mesele, gotinek wisa heye. Em tevlî nabin, dibin, ew cuda ye. Ema van tiştane tên gotin. Demekî ew wek kulfetekî dibînin wan. Ema ê me na civaka me yê Kurda de demekê berî mîrlîk hebûn. Mîrlîk di nav xwe de tevahî malbatê xwe dihewandin. Muhtacê kesî nebûn wexta dema Osmanliyê de. Mesela digotin begler hebûn. Ew kî bûn, derdorê xwe kî hebû bi hev girêdayî bûn, bi hev dura bûn. Piştra çi bû eşîrtî bû. Yanî eşîr kî ne, nav nav eşîrî de xizanê xwe bi xwe dihewînin. Ew dernakevin derva. Ez çûm li Wêranşar bûme hevseroka şaredariyê. Li wir min dît, li Wêranşar kesî feqîrî li derva nîne. Çimkî eşîrtî heye, her kes nav eşîra xwe de li feqîrê xwe dinêre, li hev di par dike. Yanî bi rihekî kolektîf tev digerin, bi rihekî ew tev digerin. Tabî kî aliyê wan ê erînî hene ê neyînî hene. Ema em hez dikin aliyê erînî ê neyînî jî bînin serê erînî. Yanî hemî baş bikin. Ji bo vê jî rihê netewî ji bo miletê me, ji bo Kurd, Kurdistanê tiştê niha îro sedsala 21 de tiştê herî ji me re lazim yekitiya netewî. Yanî çima niha me got ya Başûrê Kurdistanê niha de gora derfetê xwe tedbîrê xwe girtin, Rojavayê Kurdistanê girtin. Zatî Rojhelat hûn dizanin li wir ew kê sîstemek cuda heye. Em ê Bakur em ew dikin, hewl didin. Ema sîstemeke me yê ku wek sîwan, wek çati li ser me be nîne. Îşte ji bo wê mesela Birêz Ocalan çi gotibû? Gotibû ku netew dewlet êdî ji vê sedsalê re nabin bersiv. Netew dewlet ew ka xwe tijî kir. Çi lazim e? Netewa demokratîk lazim e. Netewa demokratîk jî eger Kurd be, Ereb be, Ermen be, Laz be, Çerkez be qet ferq nake. Li vê erdnîgerî jiyan dikê. Wê çaxî ew di nav sîstema me de heyî. Mêna niha Rojava. Yanî li wir kî heye se nav sîstema Rojava de cî digirin. Ne wisa? Yanî em jî dibêjin kî netewa demokratîk hebe. Em çar parçe Kurdistan. Em sîstema xwe bi xwe ava bikin. Gere xweserî be, gere federasyon be, gere kanton be, çi dibe bila bibe. Gel bila qerar bidin her çar parçe Kurdistan. Ema li ser wê jî bila konfederalîzm hebe. Konfederalîzm çi ye? Ew jî tevgerek e, yanî hereketlî ye. Yanî konfederal sîstem çi ne? Her kes di nav de dikare tev bigere, ema wextê tiştekî ji riya giştî re par bikin, bi ruhê yekitî, bi ruhê wekhevî dikin. Tiştêk em tê de kêm mayîn vayî. Niha dîsa mamoste jî got, we jî got, we got Chomsky jî gotiye çi mesela vê koronavîrusê bi şinda tiştek wek berê nabe. Rast e, em jî wisa difikirin. Em dibên tiştek wek berê nabe. Sîstemeke nû yê derkeve holê. Ew jî sîstema ke gel çi dixwazin e. Yanî Erdogan çi dixwaze, Putin çi dixwaze, Esad çi dixwaze, nizam kî çi dixwaze ne. Gel çi dixwaze rastî. Yanî êdî bila cudabûn ji nav gel rabin. Nîvî civakê, nîvî milet ji birçîna timire, nîvî civakê jî milet jî bi obozîte re şer dimeşîne. Gelo çima? Çima henek ji birçîna timirin henek ji tîrî timirin? Yanî gere va êdî ji holê rabe. Êdî sîstemeke nû lazim e. Ew sîstema nû jî proja kê xurt be wela ew ê bi ser bikeve. Ez jî îdia dikim, ez dibêjim proja me xurt e. Ez dibêm em eger tev bigerin bi rastî em baş sîstema xwe teşe bikin, plansaz bikin, nexşe rê ji xwe re ava bikin wê çaxê welahî mihtacî me bi kesekî tune. Her tiştî me heye. Yanî erdnîgariya me têra xwe heye. Yê terkî em sîstema xwe baş pêk bînin, em li hev bikin, em bi ruhekî yekitî bigerin. Ez wisa difikirim. Derê hevalekî pirsî zaten gorê wê gorê wê cewabê we day. Yani dibê bi qes nexweşiyê şiva wa perest ewna Haziriyeke xwe ji piştî piştî vê demê heye yani Kurd Kurdê saziya haziriyeke xwe heye ji bo tiştî pêşerojê. Yani min te ji mamoste pirsî. Yani ez berê ji te bipirsim paşê mamoste ma bersîvê bide. Yani dibê kî piştî koronavîrus li binarê nivisandiye heval gotiye kî piştî koronavîruse pergalê din çiqas bi guharin û gelek welat hilweşin. Gelo piştî vê krîzê çi amadekarin saziyên Kurdan hene? Pirsên min Belê, belê. Niha Haziriyê me Kurda çi ne? Belê. Niha haziriyê me çi ne? Em hîn jî hîn jî em miletekî bindest in. Hîn jî desthilatdar li ser me her çeşît. Zulmê dimeşînin. Ji ber wê yanî em bikarin bêjin ku em îro amadekariyê me heye em ê wa bikin wa bikin belkî zêde rast nebe. Gere em gora realîtê bimeşin. Ema em dibênin ku belkî me nikarîbe plansaz bikin ema perspektîfeke me xurt heye. Îşte min vê gav behsa wê kir. Yanî min got ku netewa demokratîk di nav wê de em dikarin plansazî xwe bikin, em dikarin jiyaneke azad, jiyaneke wekhev em bi hevdu re bimeşînin. Niha mesela demokrasiya Ewropa heye jêr dibêjin ne? Rast e li gora Tirkiye yan jî dewletên Rojhilata Navîn tu binêrî li Ewropa demokrasî heye. Ema eslinda ne wisa ye. Yanî ew jî ne demokrasî. Ew jî mirov heta çend salî dide şixulandin, tu şev roja xwe dikî yek, ew ji te her turlî vergî nizam çi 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 qut dike û bi wê jî dibêjî va ji te re demokrasî. Eslinda demokrasî wira jî ne demokrasîya ku em dixwazin. Demokrasiya herî baş ya dibêjin radîkal demokrasî, doğrudan demokrasî ya ku gel di nav de, ya ku biryara gel derbasdar. Mesela ew dewletê Em bêjin Îskandinavya ew çar dewlet li gora tevahî cîhanê dewletê herî pêşketine, herî baş in ji miletê xwe re. Ema çi ye? Di nav wê de jî tekekesî heye. Di nav wê de jî yanî tu cîranî te çi dibe bila bibe ji xema te nîne yanî. Her kes li gora xwe ye. Yanî tirkî gotinek heye dibêje her qoyun kendi bacandan asılır. Yanî bi vê fikriyatiyê digerin. Îşte em jî dibêne ke em ê ji wê ji holê rakin. Perspektîfa me gelek xurt e. Ema ji bo yek têkeve jiyanê hîn ji me re dem lazim e. Wê demê em pêk bînin, bawer bikin ê herî di Rojhilata Navîn de xwediyê perspektîfa xurt em in yanî. Ema van tiştana ji bo yek pêk bên jî derfetê cuda cuda lazim in. Seri de yekitiya netewî lazim e. Ger em kongrekê pêk bînin, em yekitiya xwe netewî pêk bînin. Me ji bo vê jî gelek cara bange Birêz Barzanî jî kiriye. Me gotiye kî tu rêberekî Kurda yî, tu gere vê pêşengiyê vê bikî. Birêz Ocalan zatî girtiye û êk pêşengiyê vê bike tu yî. Em her tim jî dubare dikin. Di derheqê vê de xebat jî hene tên meşandin. Ew tişta ji me re niha pêwîst e. Ema wekî di jî em ê derfetê xwe pêk bînin, em ê tedbîrê xwe bigirin, em ê li gora wê plansaziyê xwe bikin. Gelek spas dikim birêz Leyla. Ez nedixwazim eynî vê pirsê ji mamosta jî bipirsim. Belkî fikrên wî cuda hebe. Bi rastî jî ew pirsa. Yanî dibê pirsa vaye Belê ew ne ji. Piştî vê koronavîrusê derbas bû. Yanî Da ji bo pêşerojê jî heye gerek çi be fikrê te ramanê te çi ne mamoste? Li gora min yanê ew ew netewîzm ya jî em bêjin nejetperest nizam çi ewa pêşrojê çi be kes nizane. Heke mirov nikare spekulasyonz bike yanî bêje eva ha be ya jî wisa be. Li gora min em Pirsekî gelek li cî ye yanî Kurdê çi bikin vê demê. Tu bi xwe zanê em li Norveçê hemû gelek komalê me hene yanî komalê kulturê komalê hizba wana dikarin bi hev re bi hev re yanî kolektîf yanî seferberek çêkin ew têkiliyê xwe yanî çiqas jî bi hev re yek nefikir bin jî dikarin bi hev re bibin yek, yekbûna xwe de jî dikarin hemû ew piştgiriya xwe seferber bikin. Ez bi bar dikim ev tenê ji bona me hem çareserî ye hem jî quwetê ye. Bibin yek, hemû deng deng. Erê. Hevalna bername me dewam dike hevalna. Li bedene hevalî me rejî nivisand hunermendekî me ji Qirşehîre hevalî me hêja Genco Rewşan jî piştî nîvanê me hêja çûn hunermendiya înin. Ji bo bernama me dewam dike, bername par vekin, nizam îro çima wisa bû, gerek hîn zêde bibiya. Yani ez na ez zêde naxwastim ve bihestim ji. Birêz Leyla mamoste. Li vi derê ji bo pêşerojê hûn çi tif kirine? Yani pêşerojê dünyayê, pêşerojê cîhanê, ê Kurdistanê, ê welatên rojhilat ê çawa bibine? Em gotina jî ez ji we bigirim piştî we em ê giran giran xatirî xwe ji hev bixezinî. Berê ma mamoste bêje, kerem ke mamoste. Dema tengasî hebû yani dema tengasî yani koronavirüs bi serê xwe tengasî girî ji bona Kurda tenê lê ji bona hemû cîhanê lê ji bo Kurda eva tengasî bi rastî jî bi rastî jî trajedîkî dikine. Can cara Kurdê me Rojhilat, Başûr û Rojava re têkilê me henin bi mesaja bi telefonê. Yani hewarek heye li derdorê Kurdistanê li li heremê Kurdistanê. Ew hewara yani wan dewletê dagirker nabîstin yani birêz Leyla jî behs kir yani hemû wan dewletane ker in hem jî kor in yani naxwazin te bibînin jî zatên te naxwazin nêdîtinê jî ji bona yê ew hewara ji dev dorê Kurdistanê tê gerek em lê ewî bibîsin ewî lê xudan derkevin em piştgirî bidin hevdi yani wî piştgiriyê li tenê nav Kurdistanê de na li derva Kurdistanê de em nêzîkî 8 milyon Kurd li diaspora ne yani li derva Kurdistanê ne ew 8 milyon bi rastî jî herekî rabe ser xwe ji malekî mirovek rabe yani disa dikare bi 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon yani piştgirîkî bide. Ji bona wî yani gazîkirina min ji dil ji mêjî gerekî em seferber bikin wî pêşgiriya xwe piştgiriya xwe şanê gelê me yê Kurdistanê bidin ya. Spas bona we. Gazîkirina min ji dil ji mêjî em seferber bikin wî pêşgiriya xwe piştgiriya xwe şanê gelê me yê Kurdistanê bidin ya. Spas bona we. Ez gelek bi rastî pir memnûn bûm. Çawa ez dixwazim car carna te nîvan ser mijarê din jî ser koniyê din jî dikarin deng kinî tecrübeyê te îlmî te em dixwazinî jê fêde bigirinî. Eger tu gotine te din paşî tune ez dixwazim xatirî xwe ji te bixwazim. Piştî wê ez eynî pirsê ji birêz Leyla jî bipirsim. Ez ji bona we silav rêz ji we gişka re birêz Leyla bi rastî jî gelek dilxweş bûm. Min rûyê te dît. Gelek gelekî dilxweş û serfiraz bûm. Ya dudiya jî ew Kurdiya te yani devkoyê te ya Anadoliya Navîn gelek min gelek gelek keyfxweş bûm. Ji te re serkeftin û em têkiliyê xwe berdewam bikin. Û rêz hurmet ji we hemû Gelek spas mamoste. Ser çavên bi xêr bin. Gelek spas mamoste hêja Profesor Doktor Hacî Akman em spas dikinî. Na birêz Leyla Gülen ez dixwazim nav vê kampanyayê Kardeş Aile kampanyası em dixwazim teng em ser vê pêçek denkinî. Em dikarin li derê Tirkî denkinî belkî hîn çêtir be belkî herkes hîn baştir jê fam bike. Yani Kardeş Aile Projesi dediğimiz proje Türkiye kurumları tarafından ve Kürdistan'daki Kürt kurumları tarafından başlatılmış bir kampanya. Biraz önce değindiniz kampanyanın ne kadar önemine. Biraz daha üzerinde durursak ne olur? Yani pratik olarak nasıl, ne tür adımlar atılabilir? Bu konuda fikirlerinizi almak isterim. Buyurun. Yani ben de öncelikle gerçekten Mamoste'ye çok teşekkür ediyorum. Onunla tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım bundan sonra da görüşürüz. Yani Mamoste 8 milyondan bahsetti. Bu çok ciddi bir meblağ. Yani 8 milyon Kürdün diasporada yaşıyor olması bu açıdan bizim kampanyamız açısından ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu ortaya çıkardı. Dolayısıyla hani şey de söyledim yani şu anda Rojava'da ya da Bakuri Kürdistan'da ya da Başur'da şu anda Mahmur kampında yani insanlarımız zaten bir mücadele veriyorlar. Zaten bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Her türlü haksızlığa karşı boyun eğmeden e, ölümü göze alarak bir mücadele veriyorlar. Ama açlık ya da diğer şeyler e, onların sorunu olmamalı. O da e, çok uzaklarda da olsa aynı ruhu taşıyan, aynı milletten olan insanların sorumluluğu olmalıdır diye düşünüyorum. E, o açıdan e, birbirimizin iyi şeylerine nasıl mutlu oluyorsak birbirimizin eksiklerine de ortak olmak zorundayız. E, ya bu ruh var. Kürdistan halklarında gerçekten bu ruh var. Biz e, bunu da başta da söyledim. Kobani döneminde bunu çok canlı gördük. E, adeta e, yardımlar yağdı üzerimize. E, halkımız her yerde, dünyanın her yerinden katkısını sundu. Şimdi gene öyle bir durumdayız. Şimdi bir ölümcül virüsle mücadele ediyoruz. E, bu virüse karşı e, imkanları olan, parası olan, e, koşulları olanlar kendisini koruyabiliyor. Ama yani e, dediğim gibi yevmiyeyle çalışan ve akşam evine ekmek götürmek zorunda olan insanlar ne yapsın? Biz onlara çağrı yapıyoruz. Evde oturun diyoruz. Peki evde oturduğunda ekmeğini kim verecek? İşte biz 8 milyon Kürt olarak bunların ekmeğini e, sağlayabiliriz. Bu mümkün. Her birimiz bir kardeş aile aldığımızda zaten sorun kalmıyor. Bu konuda imkanları yerinde olan ailelerimiz var zaten. Kendi geçimini sağlayabilen insanlar var. Şimdi geriye imkanları kısıtlı olanlar kalıyor. Yani zaten işte Sur gibi, e, Cizre gibi, Nusaybin gibi, Silopi gibi, Gever gibi yani çok büyük yıkımlar yaşayan e, bir halk gerçekliği var. Daha yeni yeni e, kendisini doğrultmaya başladı. Bu sefer de böyle bir hastalıkla e, karşı karşıya. Dolayısıyla bu konuda e, ben halkımızın e, çok daha büyük bir çaba sahibi olması gerektiğini düşünüyorum. Herkes akşam kafasını yastığa koyduğunda birazcık düşünmeli. 5 dakika düşünürse ya ertesi gün mutlaka bir kardeş aile alacaktır. Çünkü vicdanın seni yatırmaz yani. Mümkün değil. E, o açıdan e, biz e, halkımıza tekrar özellikle ben e, hemşehrilerime, İç Anadolu Kürtlerine sesleniyorum. E, biz savaşın yıkıcılığını görmedik. Ben de İç Anadolu Kürdüyüm. Ben de Cihanbeyli'nin köyünde büyüdüm. Ama e, biz e, ben Kürdistan'a geldikten sonra savaşın ne olduğunu gördüm. Hani biz orada tamam e, gene eziliyorduk, gene ötekiydik, gene şuydu buydu ama biz geldik burada e, gerçek savaşın ya da çatışmanın ya da yaşamın ne olduğunu gördük. O açıdan e, oradaki insanlarımızın e, bunu düşünerek hareket etmesini e, ve mutlaka kardeş aile edinerek e, oradaki örgütlü yapılarımız bellidir. E, PKK örgütlü bir yapımızdır. KCDE örgütlü bir yapımızdır. E, diğer e, kurumlarımız var. O kurumlar aracılığıyla nasıl e, ulaşabiliriz? E, HDP'nin başlattığı Kardeş Aile kampanyasına listeler var. Hepsini hazırlamışız. Çok büyük meblağlar da değil. Yani e, herkes 3 ay bir aileye e, 50 euro gönderse 50 100 de demiyorum. 50 gönderse ayda gene e, bu o aile öbür aya kendisine atabilir. Bu kadar önemli yani. O yüzden herkesin bunu e, gündemine alması gerekiyor diye düşünüyorum. E, PKK'da e, çalışmalarında bütün arkadaşlarım başarılar diliyorum. E, gerçekten bizim için e, gurur kaynağısınız. E, çünkü örgütlü yapılarımıza ihtiyacımız var. E, biz e, Ankara'da da bir dernek kurmuştuk ama e, daha sonra KHK ile bizim derneğimiz de kapatılmıştı. Siz en azından Avrupa'daki halkımızın sesi olmaya çalışıyorsunuz. E, ben de sizden biri olarak sizlerle gurur duyuyorum. Şimdi bu programa katılıp selam veren, selam gönderen, soru soran, izleyen bütün arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Ahmet'ten sıcak selamlarımı iletiyorum. E, tabii ki biz e, nerede olursak olalım e, kendi e, şeyimize göre yani e, nasıl diyeyim kendi kültürümüze göre e, gelenek ve göreneklerimize göre e, biz birbirimize sahip çıkacağız, dayanışacağız. Biz bununla bugüne kadar ayakta durduk. Bundan sonra da öyle duracağız. Size de moderatörlüğünüz için de program için de bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten çok memnun oldum. Ben işçi ruhunuzu da tekrar büyük mücadele içerisinde. Görmek Çok teşekkür bize büyük bir motive ediyor. Çok teşekkür ederim. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Sağ olun. Sizler var olun, var olun, Sağ olun. sağ olun. Hep birlikte bu mücadeleyi yürüteceğiz sevgili Kesinlikle. Leyla. Kesinlikle. Son bir soru sorayım, ondan sonra Buyurun. sizinle vedalaşmak isterim. Yani şimdi şöyle bir durum da var. Tamam. Bugünlerde Türkiye'de tabii Erdoğan aracılığıyla bir gün televizyonun karşısına çıkıp insanlar zannetti ki işte yardım paketleri açıklayacak, ne yapacak? Ve koca devlet kalktı dedi ki biz size yardım edemeyeceğiz ama siz bize yardım edeceksiniz. Yani siz elinizde ne kadar para varsa bize gönderin diye hesap numaraları açtı ve Avrupa'nın dört bir yanında insanları dolaşıyor. Türkiye'de de bu işi yürütüyorlar. Bizim yapmak bir şey değil. Yani biz bütün insanlarımızdan kardeş, aile kampanyasına katılmasını söylemiyoruz ama gücü yetenler çok cüzi bir miktarda sadece 3 aylığına belirli bir miktarı vermelerini istiyoruz. Yani bu durumu, iki durumu karşılaştırabilir misiniz? Kuşkusuz bu karşılaştırılacak, siz de belirttiniz, karşılaştırılacak bir durum değil. Niye? Çünkü devletler kendilerine sosyal devlet, hukuk devleti diyen devletler yurttaşlarının zor günlerinde yanında olmak zorundadırlar. Çünkü o devletler yurttaşların vergisiyle ayakta kalıyorlar. Yani her çalışan devlete vergi vermek zorunda. Dolayısıyla böyle bir şeyle görevi olan bir devletle bir siyasi parti ya da bir kurum karşılaştırılamaz bile. Bu devlet bu olanağı sağlamak zorundadır. Bakın işte Memos da söyledi, yani Norveç ya da başka bir sürü ülke yetkilileri çıktı dedi ki siz şeyi düşünmeyin dedi. Siz dedi ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, ne yapacağızı düşünmeyin. O bizim işimiz. Devletler bunu söylemek zorundadır. Ama bunu söylemiyorsa zaten devlet olma vasfını yitirmiştir. İşte Türkiye'de bunu söyleyen herkes şu anda yargı eliyle ya gözaltına alınıyor ya dava açılıyor. Niye siz bunu söylüyorsunuz? Ama bu bir realite. Yani sen yurttaşına bugün bana para ver ki ben sana bakayım diyorsun. Sana para vereceğim. O zaman kendime, ben o parayı kendime harcarım. Niye sana vereyim yani? Dolayısıyla bir dayanışma ağı mesela Türkiye'de de şu anda herkes komşusuna, yakınına, tanıdığına katkı sunmaya çalışıyor. Çünkü biliyor ki yani başka bir yerden bir şey gelmeyecek. İşte biz de Kürt toplumu olarak diyoruz ki biz dayanışmayı büyütelim. Bir apartmanda oturuyoruz, 30 tane daire var. 30 daireden en fazla 10 dairede yaşayanlar ekonomik sıkıntı yaşıyor olabilir. O zaman 20 dairedekiler 10 dairedekilere rahatlıkla bakabilir değil mi? Yeter ki biz o kolektif ruhu işletelim. Yeter ki biz birbirimizle dayanışalım. Onun için neyimiz varsa paylaşırız. Zaten paylaşarak ayakta kaldık biz halk olarak bugüne kadar. O yüzden bu iki kampanya asla karşılaştırılamaz. Ama biz bir devlet değiliz. Halkız. Halk olmaktan kaynaklı haklarımız var. Biz halk olarak Avrupa'daki diyelim Bakur'da, Başur'da, Rojava'da hepimiz gücümüzü birleştirerek kendi içimizde dayanışmamızla bu süreci atlatırız diye düşünüyorum. Tabii ki, tabii ki vekilim, mutlaka öyle olacak. Ben gerçekten size çok çok teşekkür ediyorum Sayın Vekil Leyla Güven. Arkadaşlar birçok sorular sordular. Hepsini soramadım sizlere. Ama Gülseren Önder bizim Mahmut Önder'in sevgili eşi. Evet, evet canım benim. Selamları var. Ben de çok çok selamlarımı seviyorum. Çok teşekkür ederim. Evet. Mahmut yoldaşı da saygıyla anıyorum. Evet, evet. Evet. Bizler çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda tekrar sizinle farklı konularda programlar yapmak istedim Leyla. Çok siz de memnun oldunuz. Ben memnunum. Her zaman hazırım. Evet, sizin heyecanınız bizi de motive ediyor. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Görüşürüz, görüşürüz. Serkeftin. Serkeftin. Sağ olun. Eri hevalên hêja bi rastî bernama me devam dike. Ez pir memnun bûm du nîvanê me hêja pirsin gelek pirsî me hebûn me nikarî jê bipirsî hevalê min hêja ji hat. Ez kuluk te anons bikim hevalê Genco. Merhaba. Tu xêr hatî. Xêr selamet çawan min baş in? Tê rindê. Wala em ê mal danî, qarantîne danî. Erê em dî genco. Hevalî genco rewşen newtî ez ez jî nas nakim min tenê li ser YouTube stranê te min bîstin em ser evde. Tu dikarî pêçek xwe nas kirin bêlê tu kî Tamam. Ji ku derê çi karî dikî? Na pêşiyê de ji bo te ji bo platforma Kurdên Anatoliyê Navîn û parlamenter Leyla Güven, Profesor Doktor Hacî Akman spas dikim ji bo axaftina ve. Axaftinekî baş bû. Ez kesek li ser ekrane temaşe dikin, seyir dikin, ji wan re jî hemû re spas dikim. Xêr hatine ew jî. Tu hûn tu zanin ez ji Qirşehîrê me em ê to kurmancî dest pê kinî paşê çaxa Tirkiyê kinî em ê to çax kinî. Biborin ez ê yek cara yek cara Tirkî jî deng kim. Tirkî jî deng kim. Zimanê te pir xweş yani pir xweş deng dikî. Spas. Spas wala. Erê. Ya pirsgiriya me erê ez Qirşehîrê me eşîreta Reşvana paşnavî min jî niha nivîsandin şaş bû. Erê. Hûn tu zan ne yani li Konyê Anqerê kurmancê me Anatoliya Navîn hene. Ewna xwe dana nasandinê aslında. Ê me Qirşehîrê pir binit da mantakî. Min jî got ez jî muzîsyen im. Min got em jî 55 gundê me hene Qirşehîrê. Min albümek albümek derxist sala çûnî. Kulamê kal pîrê me min ew ewna gî berev kirin. Min heyna albümekê. Ez jî huner ser kurmanciyê eşîretê Rêşvana Kurdan Anatoliyê navîn huner li çanda Kurdan çêdikime. Wisa diçe. Yanî Leyla Güven tiştekî pir baş anî ziman got Dinê de însan henek birçî temrine hene hen jî têr temrine got. Bu tiştekî pir muhîm heqeten. Yanî jevê şima înşallah însan giyê bizanî ki qedera me yek e. Qedera însana gî yek e. Yanî van nexweşiya ne birçiya ne têra ne qelawa ne fiqara temel ferq nake. Êl giyo têxê. Ji bo wê înşallah em ê îdin însanlixê xwe bizanî înşallah. Biqas gotinê min zatê we deng kir. Ê me huner em stran strana dibêjin. Erê ez jî wisa te difikirme yanî ji va dema ba süreca der orî xe der qarşî me xe ji bo wê em jî ji wer hazir bimînî neyse em nat pêçek dest strana bikinê hevala jê şiva jî pêşeroje pêşeroj çend hefte şiva em dixwazin ser Pekan TV Bi rastî hunermendê me baş, hunermendê me delal em wana giyo top serev kinî em veng bi hev re bernameke pir xweş çêkinî. İnşallah, inşallah. Fermo em stranekê ji te guhdar ser. Yani we we kingê xwest ez jî ji bo gelî xwe kulama destirê me tayê me. Her dem em ê hazir ne amade nî yani. Albüma min da ji Kurdên Qirşehîrê Anatoliya Navîn stranek hebû, kulamek hebû min berhev kir. Ez vê bixwînim ji we re. Aladînê, navê xwe Aladînê ye. Stranekî evînî ye. Rindam rindek mîna keva Çavê min maline qeva İki rinda minî nas neke. Mîna teleba li ber mekteban. İkirinda menî nas neke Mîna teleba li ber mekteban. Here lê lê ngele dînê Jilda teye xînge xîngê Rindiya te serî te bûxe Dest şaş kir min sîn sînê Rindiya te serî te bûxe Dest şaş kir min sîn sînê. İşligî spî li xemeke Pişko walil marîfete Wa şeşmenek tu tuneyî Ne xeber tê ne jî xetem. Wa şeşmenek tu tuneyî Ne xeber tê ne jî xetem. Here lê lê gele dînê Jêlda te ye xînge xîngê Rindiya te serî te bûxe Dest şaş kir me li sîn sînê. Ay rastî pir xweş e sazî te dengê te. Eyvallah. Spas. Gelek xweş e. Spas. Ez spas dikim. Erê. Baş tê ne dengê min? Çi kar dike? Dengê te pir xweş hat. Ez spas. Dengê te pir xweş bû. Tu wekî din te got te albûmek çêkir. Albümek çêkir. Ez nêzika 15 salî bû ez Stenbolê me, Stenbolê me. Ez yani nêzikê 15 salî bervê. He. Dengê te çû? Dengê te nîye min. Heval. Arkadaşa telefon geldi. Geri, tekrar geri, geri dönüş yapması lazım. Heval dengê te çû carek derkeve tek Dengê heval çû hevalê Genco. Biborînin telefon hat. Ha. Bibexşînin. Tamam Genco. Ez hunermendê kurmanc Kurd ez tembûrê lê didim ji wan re. Ez diçim dawetan jî, diçim işte hunerê xwe çê dikim. Ez mamostetî jî dikim. Ez mamoste me mektebê de. Xebat wisa diçe. Dengê dengê te ana hat. Ana hat. Heval Necdet. Em dikarin stranek din ji te bêzire heval Hêja. Stranek din ji me. Erê, Dengê te ji te pir xweş e. Ez ez dixwazim hunermendekî Rojava çû rehme ser rehme Xwedê Seyid Yusuf Nêzik da ew me wenda kir. Stranekî wî hebû ez dixwazim wê bixwînim. Bînim ziman. Candan. Canda tu gul bab çanda te sazek vero jahanda Canda tu gul bab çanda te sazek vero jahanda Şev çû canê tu nehatî ez mam heya me banda Şev çû canê tu nehatî ez mam heya me banda Tirsim ya dil bejim hena ev dil lali bamıntina Tirsim ya dil bejim hena ev dil lali bamıntina Tiştê serî min hatina hem ditirsim hem newêrîm Tiştê serî min hatina hem ditirsim hem newêrîm Canda can bi te dispêrim terinabim çendi binêrim Canda can te petinêrim terinabim çendi binêrim Te divim nikarim bêjim te di nava dil da vedişirim Te divim nikarim bêjim te di nava dil da vedişirim Canda tu gul bab çanda te sozek ve rojanda Canda tu gul bab çanda te sozek ve rojanda Şev çû canê tu nehatî ez mam heya me li banda Şev çû canê tu nehatî ez mam heya me li banda Pir xweş e rastî. Belê spas dikim wele. Gelekî xweş e. Eyvallah spas. Wek min got hevalî genca pêşeroj e em ê bernamekî tenê ser muzîkê û çend û muzîkê em ê çêkinî. İnşallah. İnşallah. Çaxê em ê te dîsa dawet kinî. İnşallah ez ê werim. Li bi derê hevalî dede tu bê çi Bîngol Şewtî mij dûman e. Tu yê stranê tu bê tu zanî? Ez ka binirêm stran dizanim lê ez dixwazim gotinê wî rast bêjim dizanî? Tamam. Ez wekim li vir da. Em wê stranê jî bêjin lê din. Erê. Tamam. Piştî ev te xwest straneke din jî bêje em ê din xatir xwe ji te bixwezinî. Ê din bername hêdî hêdî biqetînî. Belê. Bingol şevti mecdimane megri me. Şeydayê me Bîngol şevtê Mecid mane Megirî megirî dayê megirî Esker ketin nav gundame Megrî megrî dayê megrî Esker ketin nav gundame Zekî kuştin zeman Bîngol şevtê mijdimane Megirî megirî Vakımandan beymane Megri megiri daye megiri Peçekî gotinê wî şaş bûn. Biborin. Evet. Bira dilê wê nemîne. Erê. Erê. Gelek spas dikin heval hêja. Ez spas dikim. Bername me ê pêçû va du saet bûn em ê li ser ekranê nî. Rast e, rast e, rast e. Gotinê te dewî jî ez bigirim heval hêja wek min got em ê pêşerojê bernameke hîn xweş em ê pevr çê bikinî. Belê. Gotinê te Belê. koşiyan em bigirim. Ez piştî ez xatir xweş. Ez dixwazim ez dixwazim Tirkî jî biaxivim. Erê, Tirkî jî. Sizin için çok teşekkür ederim. Öncelikle Platforma Kurdan Anatolia Navin. Güzel bir sohbet oldu. Özellikle hastalıkla ilgili gayet bilgilendirici açıklamalar yaptılar. Hem milletvekilimiz hem de profesör. İnşallah bütün dünya bir an önce bu hastalıktan, bu illetten kurtulur. İnsanlar bundan sonra savaşsız, kavgasız, şiddetsiz, paylaşımcı bir dünya kurması ümidiyle diyorum ben. Umarım bu illetten hep beraber kurtuluruz. Yani ben az önce programa başlamadan önce bir öğretmen arkadaşım bizim grubumuz var oraya yazdı. Kayınbabasını bu koronadan kaybetmiş. Yani demek ki bu bizim yakınımızda gerçekten ciddi bir illet. Onun için uzmanların uyarısı evde kalmak babında, dışarı çıkmamak, kendini korumak babında. Tabii çalışmak zorunda olan insanlar var ama inşallah bir an önce bu çözülür diye düşünüyorum. Kendisine dikkat etsin. Bütün dünya için sağlık, bütün insanlık için sağlık diliyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınınız için. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Başarılar diliyorum sana. Hoşça İyi akşamlar. Şev baş. Şev baş. Erê hevalên hêja bi rastî bernameyeke xweş bû. Em êdin hatin hêdî hêdî hatin deviyê bernameyê xwe. Wek hevalî me jî li derê dinivîsînin. Em vê kampanyayê malbata kardeş kardeş aile kampanyası ji dil da destekê didinî. Wek PKAN jî em ê vê kampanyayê vê kampanyayê bimeşînî. İnsanê me gerek bidin hevalna. İnsanê me muhtac in, insanê me bindest in, tu bê dewlet in. Ne wekî milletê din bi dewletên ku dewlet xwediyê dewana derkeve. Ji bo wê em ê bi xe bi xe li xwediyê insanê xwe derkevinî. Her keskî dilsoz, her keskî ew kesên dilî xwe ji bo kurdiyatiyê dişewite. Çiş nabe sema, tenê sema her mayekî nêzîkî 100 euro. Hevala wisa belê kirine 100 euro were topkirin. Ji bo wê her kes li ku derê xere, li ku derê cihê xere ma bi hevala têkevin têkilî hevalê me PKK re, hevalê me Heviya Sor re, hevalê me HDP re wek din li ku derê xene banar têkevin têkilî vê kardeş aile kampanyasine em gî tevlê bibin hevalna. Ez na deviyê du ser gotina bi tirkî bêjime ew jî va ye. İtalya hûn dizanin İtalya li Ewropa herî pir vê İtalya ye. İtalya temamê bin karantina de. İtalya Roma insanekî niviskarkî romancekî meşhûr e yê navê xwe Francisco Melandri. Wî The Guardian rojname mektûbek kişandiye wê derê. Mektûba xwe bi tirkî ez pir dirêj e du sê paragrafa ji wer bixwînim piştî wê jî ez ê ji rêjî bixwazim ma wê stranê bide piştî min va xwend em ê jê şiva xatirê xwe ji we bixwazin. Tu bêkî gelecekten yani İtalya'dan yazıyorum. Şu an sizin birkaç gün sonra geleceğiniz konumundayız. Salgının çizelgeleri aslında hepimizin birbirimizle paralel bir şekilde dans ettiğimizi gösteriyor. Tıpkı Wuhan'da bizden birkaç hafta önde olduğu gibi biz de sizden sadece birkaç adım öndeyiz. Tıpkı bizim davrandığımız gibi davranmakta olduğunuzu izliyoruz. Kısa bir süre öncesine kadar bizim söylediklerimizi söylüyorsunuz. Bu sadece bir grip, tüm bu yaygara neden diyenlerden durumunu çoktan anlamış olanların arasındasınız. Size buradan yani geleceğinizden izliyoruz. Çoğunuza kendinizi evlerinize kilitlemenizi söylediğinde Orwell hatta bazılarının Hobbes'ten alıntılar yaptığınızı biliyoruz. Sonra birkaç daha bir paragraf geçeyim. Yapacağınız son birkaç şeyden biri olacağı için değil ama her şeyden önce kendinizi yemeğe vuracaksınız. Boş zamanlarda nasıl verimli bir geleceğiniz konusunda eğitici olan düzinelerce sosyal ağ grubu oluşturacaksınız. Hepsine katılacaksınız ama sonra hepsinden geri çıkacaksınız. Daha önce hiç özlemediğiniz çocuklarınızı özleyeceksiniz. Onlara bir daha ne zaman göreceğinizi bilmediğinizi göğsünüze bir yumruk gibi eski küskünlükleriniz, dargınlıklarınız manasız görünecek. Daha sonra kilo alacaksınız. Kilolarınızı nasıl atacağınızı düşüneceksiniz. Güleceksiniz. Çok güleceksiniz. Daha önce sahip olmadığınız ölümle ilgili bir kara mizah anlayışınız olacak. Her zaman her şeye ciddi olan insanlar bile yaşamın ve evrenin saçmalıklarını düşünecekler diye tekrar ediyor. Tekrar ediyor. Ve en sonunda da şunu diyor. Diyor ki tekrar yiyeceksiniz. Biz İtalya'da ve sizin geleceğiniz hakkında bütün bildiklerimiz bunlar. Bu oldukça küçük çapta bir falcılık. Her şeyi tam olarak göremeyiz. Bakışlarımızı daha uzak bir geleceğe hem sizin hem de bizim için bilinmez olan geleceğe çevirirsek size tek söyleyebileceğimiz şey tüm bunlar bittiğinde dünya aynı olmayacak. Evet. Heval iki me hêja stranekî çêkiriye kiriye Facebookê pir xweş e. Em me temaşe kir em pê kenîn jî evet PKK'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone olun YouTube kanalına ki biz de güçlenelim YouTube üzerinden. Na em wê stranê heval jî guh ser dinî piştî wê em xatirî xwe ji we bixwazin hevalan. Hevalê rejî. Got dermekeve, dermekeve, xewe rowe, şiva rokeve. Warnam walki xesenon ki xewo, şivo ngere, dodi xekeve, dermekeve. Leber male wo zert bore, doktor hakim, vira baş nake. Qurbanê xwedî xeme, hewarê xwedî xekin, vo çi derdê ve giranê. Lê tu barê, lê tu barê, zêrê li ser me, tu barê. Keçik bûkna werin ser nagî bixin, şiva ngere ji odê xewa dermekevin. Zêrê tu barê, zêrê tu barê, mîrata qiranê, tirsê kirê nav mîletê. Doktor hekîm sefer bûne, ji qiranê re çare tune. Dermekevin, dermekevin, ji milkê xwe dermekevin. Werin navgî xwe bixin, şiva herin rakevin, ji malê xwe dûr mekevin. Mîrata qiranê bi şertê çing dibare, em destê xwe girê dane. Sade hede şiva ser qoltixê, kurmkê min ê hatine xware. Dermekevin, dermekevin, ji malkê xwe dermekevin. Kirvena gîx bixin, şiva herin rakevin, ji malê xwe dûr mekevin. Zaten em dûr nakevin. Gêd mala xwe danî, dora vê mala xwe mala xwe xwarine dixwinî, paşê jî tenê rahat dikî. Gelek erê heval nêja Pekan TV îro bir bi du nîvanî se nîvan birê birê Hacî Akman û hunermendê hêja Genco Rev gotûbêjî çêkir. Em gelek spas dikin ji her sê nîvanî me re. Wek hevala jî nivisand vê kampanya vê kampanya em lê xudan derkevnî, em însanî xwe bê xudan cî nenî. Baş bû me gû pir pir pêwîst e û Pekan TV jî temaşe bikin. Pekan TV a we ye, dengê we ye. Ser YouTubeê jî kanal me vekir, abone bin li dere. Em ê din heftî pêş me hevalê me hêja Gezer ji ber bernameyekê çeke. Ez ê din li derê têm bi xatirê we şeva xweş be. Bi xatirê we. Gelek spas.